Amîn ji Xudan, belê amîn ji Xudan. Guneh em kor kirin û dûr xistin ji Xudan. Lê Îsa daye curma gunehan, bi xwe bûye rêya mala Xudan. Gelo ev kî ye? Ji jor de tê ye. Çiqas xweşik û him jî pir bihêz e. Xilaskar kî ye, ma tu dizanî? Bawer be yek e û ji mirinê rabûye. Navê wî Mesîh e, him pîroz û rêber e. Li Golgotayê jî berxê Xwedê ye. Navê wî Îsa ye, xilaskar ew e. Li Urşalîmê jî qîral tim ew e. Bêyî Mesîh Îsa ronî qet nabe, ji ber ku ronayiya dinê ew e. Çiya û gundên me bê ronî mane, çiya û bajarên me xira kirine. Mesîh dixwaze me ronî bike. Gelê min tu jî dil ji wî re vebike. Bêyî Mesîh Îsa xilazî nabe, ji ber ku curma guneh pir giran e. Gelê min bizane û hîn baş bizane. Îsa curma gunehên we jî daye. Bê wî tu kes jî nikare we ji guneh û mirinê xilas kiriye. Strana 26. Leza. ser vê dinyayê ez gunehkar bûm. Destê nerastiyê de unda dibûm. Lê çaxê Îsa hate ser dinê ez xilas kirim ji destê nerastiyê. Heval, tobe ke, wî bihabîne. Îsa bona te xûna xwe rêtiye. Îsa Xwedê ye wê te bê ramê û wê te xilas ke ji agirê cehennemê. Hey gunehkaro, te dûr negere, ji gunekariyê paş da vegere. Mîrê dîwanê Îsa Mesîh ye, axirî aqûbet destê wî de ne. Ez dixwazim te bibînim, ez dixwazim bey te bim, ez dixwazim gazî te bikim, ez dixwazim mînanî te bim. Ez dixwazim bey te bim, ez dixwazim te bibînim, ez dixwazim gazî te bikim, ez dixwazim mînanî te bim. Cefa zor ez nikarim xayêm mîsaqê wadama bariya xwe te bide min ez dixwazim hêsa bim. Cefa zor ez nikarim xayêm mîsaqê wadama baweriya xwe te bide min ez dixwazim hêsa bim. Gazî min ke ez bibim, were ez ê te bibînim, were ez ê te fam bikim, hindik maye lawê min. Gazî min ke ez bibim, were ez ê te bibînim. Were ez ê te fam dikim, hindik maye lawê min. Cefa zor ez nikarim, xayê mîsaqê wadama, baweriya xwe te bide min, ez dixwazim hêsa bim. Cefa zor ez nikarim, xayê mîsaqê wadama, baweriya xwe te bide min, ez dixwazim hêsa bim. Amen. Şikir navê Xudan. Etlay were xwişk û birayê min yê şirîn. Şikir navê Îsa Mesîh. Şikir navê bavê me yê şirîn. Bila Xwedê qewetê bide xwişk û birana asa xizmetiyê dikin bo navê bavê me yê ezmên. Em zehf şane îro xwişk û birayê min yê şirîn dîsa Xudan mecal da ev civîn dîsa dest pê kir. Û ez bawer dikim niha xwişk û birayê me zehf hene bi rojiyê bi duayê hatine ber Xwedan û ez dikarim wisa bêjim me we bi dil û can hîn bên ber Xwedan, Xwedan we bîr nake xwişk û birayê min. Şikir navê Xwedan. Em dizanîn duhî û îro me daniya pêşiya Xwedan bûna xema, bûna derda, bûna Xwedê qewetê pitir bidime em rêya Xwedan rêve biçin û ez bawer dikim her kes kulê xwe û xemê xwe anîne ber Xwedan lê xwişk û birayê min yê şirîn jî Xwedan dibê berî hîn dua bikin ez dizanim te çi divê. Xwedan dengê te bihîstiye dişinmîş neke, fikir neke. Xwedan dengê te bihîstiye bimîne hêviya wî. Û ez bawer dikim îro Xwedan wê me qenc bike. Bila navê Xwedan pîroz be. Şikir navê Xwedan mecal da îro ev xwişk û bira va helbesta, va strana bo navê Îsa pîroz dikin xwişk û birayê min. Lê Xwedan mecal daye da em bûna me Xwedan ev xeberdan şandine, ev stran şandine. Çiqa Xwedan me hez dike, hez me dike, me hez dike. Çiqa fikrê me dike. Şev û roj bona te dibe Xwedayê Îsraîlê naraze. Da tu va xeberdanê heq qebûl bikî bê nava dilê te de. Şikir navê Xwedan xwişk û birayê min. Berê em dest bavên civînê. Îro ez bawer dikim zehf xwişk û bira bi xem û derd hatine ber Îsa lê em bawer dikin Xwedan wê destê xwe dirêj bike. Em ê îro zehf mecal bidin xeberdana Xwedan, mecal bidin dua bikin, mecal bidin strana bêjin û ez bawer dikim kî guhê xwe bide va xeverdana Xwedan wê wî qenc bike û wê xemê wî hemî ser milê wî rake. Bila navê îro Îsa pîroz bibe, îro bira hene xizmetiyê wê bi me re bikin xwişk û birayê şirîn. Birayê me hemû ewilî dest avêt wê şîrê wek çawa dibêjin şi'r û civîna dost bûr jî wê strana helbesta bêjin û Xwedê qewetê bide birayên me yên Nîjdînov Gorit jî birayê Anzûr, birayê Barîs, birayê me yê Şirîn Nadir, birayê Kêrman isa xizmetiya we bereketa xwe Xwedan dane ser isa destê hevdu em digirin da xeveta Xwedan pêşiyê ve biçe eynî isa birayê me Şîko ji Rastûvê ye dibêm Rûsya û birayê min Alîk jî li Elmanya bila Xwedê qewetê bidî wî jî xizmetiyê ew jî bike xwişk û birayê Şirîn wisa jî civîna Yaroslavê. Eve çend derba ew jî arîkariya me dikin. Xwedê qewetê bide we bûna strana xwişka Garînê, birayê Yaşa, birayê Girîş, birayê Kêvor Xwedê qewetê bide we jî. Şikir navê Xwedan xwişk û birayê min. Min divê ez du giliyê xeverdana Xwedan bixwînim û em werin dua bikin xwişk û birayê şirîn û piştî wê em ê bavê me yê ezmana jî bistirînin bi hev re û em ê civînê tesmîlê Xwedan bikin. Min divê ez zembûra serê şeşê bixwînim, zembûra serê şeşê rêza yekê û di duwê ve ez ê bixwînim û paşê ez ê werim rêza şeşê û ya heştê jî. Xwişk û birayê şirîn. Birayê me Dawîd, birayê me Dawûd, ew jî weka me mirov bî. Sistatiyê wî çêbûn. Wext hebû birayê Dawûd jî kontakta wî, kaba wî bi Xudan re hebû. Wextê dua dikir Xudan pê re xever dida, wî jî bi Xudan re xever dida. Lê roj pê rojê çûn, gune, sistatî ketin û birayê me Dawid jî ket sistatiya. Lê wextê dilê xwe vekir ber Xudan, Xudan dengê wî bihîst. Wexta dilê xwe vekir ber Xudan, Xudayê ezmana dengê wî bihîst. Îro em jî wisa. Ez bawer dikim zehf derba jiyana me de çêbûye. Tu nêzîkê Xudan bî, te Xudan qebûl kiriye, te tehm kiriye Xudan, tu zanî çiqas şekir û şirîn e. Lê isa çêbûye tu siz bî, tu ketî û tu dibînî qalibê te, hestiyê te dihelin. Bûna wê tiştê, Dawid hat li ber piyê Xudan û dua kir û gazî kir û dijminê xirab, cin yê xirab. Dijmin isa fikir bûna Dawid anîn, te hêdî jiyan nîne wê tu bimrî te jiyan tune. Lê Dawid wextê dilê xwe vekir ber Xudan. Xudan dengê wî bihîst. Şikir navê Xudan. Bona wê xwişk û birayê şirîn ez ê bixwînim zembûra şeşê, serê şeşê rêza yekê. Binêre çi dibê. Ya Xudan, bi hirs li min nehêle. Binêre çi dibêje, Ya Xudan, bi hirs li min nehêle, bi xezebê li min nenêre. Binêre Dawid jiyana wî çawa çêbû. Wisa çêbû hêdî nedikarî binêrişta binêra rîmetê Xudan. Isa hatibî ketibî nava sistatiya de nedikarî binêrişta Xudan, nikariya fekira Xudan. Lê çi dibêjî, diduê çi dibê? Li min were rehmê ya Xudan. Çinkî ez çilmisî me ji can. Canê wî sist bûye. Were min rehmê arîkariya min bike ez çilmisî me Xwedayê min. Paşê çi divê? Şefayê bide min ya Xwedan. Çinkî, binêre çinkî, çi dibêjî, çinkî çima? Dilirizim ez ji hestiya. Ez çinkî hestiyê wî, ez çawa bêjim, direcife. Êdî qewet nemaye nava wî de. Çi bi serê birayê me Dawid hat, arîkariya min bike, hewara xwe gihand Xudan. Xwişk û birayê şirîn, tu jî îro netirse. Çi çêbûye, tu îro bi xema, bi derda, bi rojiya te hatî pêşiya Xudan. Û tu jî dikarî vê duayê bikî, Ya Xudan, qey tu nimêja min nabê? Bi hirs li min nehêle. Bi xezebê li min nenêre. Min kes nîne ez hatîme ber piyê te Xudan û li min îro were rehmê Xudan. Ez arîkariya min bike. Hestiyê wî direcifîya xwişk û birayê şirîn. Binêre çarê çi dibê ya çarê de. Ewî tehm kiribî Xudan. Ewî bi Xudan re xever dida, Xudan pê re xever dida. Binêre çi dibê. Li min bizivire nefsa min xilas ke. Xudan dîsa li min bizivire. Nefsa min xilas ke. Te çawa berê min bi te re xever dida, min dua dikir te dengê min bihîst. Rast e îro ez ji te dîr bûme. Lê dîsa li min bizivire û nefsa min xilas ke. Bûna rehma xwe min xilas ke. Xudan rehm e xwişk û birayê min. Xudan rehm e. Tu jî dikarî vê duayê înahe bikî. Bêje Xudan li min bizivre û nefsa min xilas bike. Bûna rehma xwe min xilas ke. Çimkî rehma wî mezin e. Ew dikare îro te xilas ke. Alêlûya bû navê wî xwişk û birayê şirîn. Binêre şeşê çi dibê? Ji nalîna xwe ez westiyam. Ji nalîna xwe nava birayê me Dawûd de. Hewar hewara xwe digihan Xudan hêdî ez westiyam. Ji ji girînê her şev şil dibin dûşekê min. Xwişk û birayê şirîn. Tu vê vê tu zanî çawa birayê Davîd dua dikir. Ji girîn her şev dûşeka min şil dibin. Ji hêstirên çava binêre çi dibe? Hêştirê çava şil dibin nivîna min. Nivîna min bi hêstirê çava şil dibin. Wextê îro xelk, her kes, her mirov şev û roj bizane ketiye sist bûye ji lê dîsa gazî Xudan bike. Xemê te hene, kulê te hene. Tu rastî ketî ber Xudan. Tu rastî gazî Xudan dikî. Tu bi dil û can digirî, şev xewa te nayê. Xudan were arî min kariya min bike. Xwişk û birayê şirîn, Îsa gotiye, Negirî, ez ê tu bigirî jî ez ê rondikê çavê te paqij bikim. Û Xudan vira rondikê çavê Dawid jî paqij kirin, çikî duaya wî bihîst, şikir navê wî. Bûna wê xwişk û birayê şirîn, binêre, ji nalnala xwe westiya hingî dua dikir. Ez ji te dûr bûme, ez pîşman bûme, arî min bike. Bûna wê xwişk û birayê şirîn, Xudan dikare îro destê xwe bavêje ser nexweşiya. Xudan dikare destê xwe bavêje ser hemî xema. Lê xema Xudan tu zanî çi ye? Tu jî bigirî û tu lê vegerî. Tu wextê dil û can lê vegerî, bi hêstirê çava, wextê nivînên te, dûşekê te şil bin. Xudan ji ezmana dibînî wê ew were hêstirê çavê min û te paqij ke. Alêlûya! Şikir navê wî xwişk û birayê şirîn. Ez ê bixwînim heştê de binêre heştê çi dibê. Wextê Xudan dengê wî bihîst. Wextê Xudan duaya wî bihîst. Davîd nava wî de şa bû. Xwişk û birayê me yê şirîn, wextê em jî sa dua bikin, binêre Xudan çawa cava birayê me Dawîd da. Yên xirab fikir jê re tanî. Xwedayê te kura ye, çima arîkariya te nake? Lê binêre çi dibêje. Ê hûn yên ku xirabiyê dikin, dûr bikevin ji min çinkî Xudan bihîst giriya min. Alêlûya! Şikir Xudan re xwişk û birayê şirîn. Yên îro xirabî bi te dike yê xirab. Îro çiqa fikir bûna Dawid anî ez bawer dikim bûna te jî zehf fikra tîne. Isab serê te dike kanê Xwedayê te dengê te nabê. Xwedayê te li kura ye çima dengê te nabê? Lê binêre Dawîd wextê bi dil û can hat ber Xwedan xwe avêt hewariya xwe gazî Xwedan kir. Ê hûn yê ku xirabî dikin dûr bikevin ji min çinkî Xwedan bihîst giriya min. Alêlûya. Xwişk û birayê şirîn bidane nehê çi dibê. Xwedan bihîst. Lava kirina min şikir navê Xudan. Hewar hewariya xwe Davîd anî pêşiya Xudan û Xudan dengê wî bihîst û wî qebûl kir duayet min. Alêlûya. Xwişk û birayê şirîn, Xudan jî wê duayê te qebûl bike. Fikir neke. Tu jî weke em mirov in. Îro xem û derd û kul Xudan wê rake ji ser me. Lê ya mezin ew e wextê em ji Xudan dîr dibin. Problema mezin ew e wextê baweriya me li xeverdana Xudan nayê wê arîkariya me bike. Problema mezin ew e em nikarin werin ser çûka dua kin, nivînên xwe û dûşeka xwe bi avê, bi rûndikê çava bikeve ser Xuda dengê me bibe xwişk û birayê min yê şirîn. Wextê problemek jiyana me de dibe, em şûna bên ser dua bikin, lavayê Xuda bikin, gazî Îsa bikin. Em diçin kulê xwe û derdê xwe tesmîlê yekê dî dikin xwişk û birayê şirîn. Bûna wê jî Xudan nika dengê te bibe. Xudan nikare arîkariya te bike. Lê Xudan îro li hêviya te ye. Wextê tu xwe bibînî, bi rastî tu jê dîr bî û tu hewar hewariya xwe jî bînî ber piyê Xudan. Ez bawer dikim îro zehf mirov hene. Hestiyê we heliyane ji guna. Hestiyê we wisa lê hatîne, baweriya Xwedê hêdî nakin ketîne. Lê Xudan îro dibêje te, Rabe ser piyê xwe. Rabe Xudan gazî te dike xwişk û birayê min. Were ez ê destê te bigirim. Xudan dibê îro dua bike ez ê nuhe destê te bigirim. Xudan divê nuhe rûndikê çavê xwe bîne ber piyê min ez ê te temîz bikim weka Meryem. Rûndikê çava hat ber Îsa û girî. Xwişk û birayê şirîn, Maryama Megdelî kifletik zehik gunehkar bî. Zehf tiştê xirab kirîbîn. Ew ê jî weka birayê me Davîd rûndikê xwe, xwemê xwe hemî avêtin ne li ser dûşeka, ne li ser nivîna, lê ber piyê Xwedayê erd û esmên. Wextê rûndik li piyê Îsa ket, dilê Îsa şewitî. Dilê Îsa kizirî yek heye îro rondikê wê tên ber piyê min û ez ê destê xwe danim arîkariya wê bikim. Amên. Bûna wê xwişk û birayê şirîn. Ez teweqî dikim. Em ê nuha strana 50 bêjim bavê me ye ezmana û piştî wê ez teweqî dikim ji xwişk û birana. Werin ser çûka dua bikin, gazî bavê ezmên bikin wek çawa nuhu zembûra şeş me xwend. Em isa bên ber piyê Xudan bi wê duayê. Gazî gazî hewar hewara xwe bigihînin, lava Îsa bikin û Îsa îro wê dengê te bibe. Amîn. Em ê strana pênciyê bêjin, piştî bavê me ye ezmana em ê dua bikin. Şikir navê Xudan û piştî duayê jî Xwedê bê e birayê me Emo ji Duisburgê wê ew stranê bêje û piştî wî dîsa Yaroslav birayê me Yaşa wê stranê bêje. Amên. Bila emrê te be çawa li ezmana wisa jî li ser dinê. Padşatiya te be bila emrê te be çawa li Esmana wisa jî li ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Û bibaxşîne. Hemû deynê me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe û bibaxşîne hemû deynê xwe çawa em dibaxşînin. Deyndarê xwe. Û me nebe ser ceribandinê lê ji yê xirab tu me xilas ke çinkî padşatî Qewet û rûmet yê te ne heta heta hetay amîn. Çinkî padşatî qewet û rûmet yê te ne heta heta hetay amîn. Efrandarê erd û esmên, şikir navê te re, xwişk û birayê min yê şirîn ez teweqî dikim. Nuha tişta nenivîsin, dua bikin bûna Xudan binvîsin, dua bikin xever din Xudan re dengê te dibê. Nuha nenêre notebookê jî binêre ezmên, nenêre dengê ti kesê, binêre ezmên Xudan wê dengê te bibîne. Alêlûya! Efrandarê erd û esmên, şikir bo navê te, navê te pîroz be Bavê me yê şirîn. Tu Bavê me yî, tu delalê me yî, tu şirînê dilê me yî Xudan. Em îro bi baweriyê hat. Tine li ber piyê te Îsa Mesîh. Ez teweqî dikim ji navê te Xudan. Çawa birayê me Dawûd dua kir, dilê xwe anî li ber piyê te. Rondikê çava Îsûs can çawa anî li ber piyê te. Ez teweqî dikim îro tu jî hewar hewara me bibe Bavê me yê ezmên. Ez bawer dikim Xudan, tu nuhe her kesê dibînî, tu li hêviya her kesê yî. Tu dizanî kî ji te dîr bûye, kî xemê wî hene, kî kulê wî hene, kî derdê wî hene. Ez bawer dikim Bavê me yê şirîn, Wê tu destê xwe dirêj bikî şikir navê te yê ezmênê. Bavê me yê şirîn ez teweqî navê te dikim tu arîkariya me bikî Xudan. Me kes nîne xeynî te bavê me yê şirîn. Tu dibînî bi rojî, bi dil û can, bi hewar hewarî. Hîsûs can em hatîne li ber piyê te tu arîkariya zarokê xwe bikî Xudan. Îro ez bawer dikim te çawa gotiye Încîla Yuhena de jî kî bê ba min Ez wî narêkim, navegerînim dû, ez ê tesmîl, ez ê arîkariyayî bikim, ez wî vale narêkim, lê ez ê wî tijî bikim, şikir navê te Bavê me yê ezmana. Bi dil û can em hemî tiştê tesmîlê te dikin, vê civînê birayên xwe jî em tesmîlê te dikin, navê te pîroz bibe, navê Xudan Kur, Rihê Pîroz, Alêlûya, Amîn. Bavê me yê ezmên, navê te pîroz be, Padşatiya te bê bila emrê te be, çawa li ezmana wisa jî li ser vê dinê. Nanê me yê roj bi rojê bide me, me bibaxşîne deynêt me, çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe. Me nebe li ser ceribandinê, li jiyê xirab tu me xilas ke, çunkî yê te ne padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Şikir navê Xudan, xwişk û birayê şirîn. Nuha birayê me, birayê me Barîs ji civîna Nijnî Novgorod wê xever di û ez dibînim Xudan dilê hemî kesê dibîne, xeverdana wê sa divê xwişk û birayê min yê şirîn. Dibê xeverdana min de jiyan heye û ez bawer dikim Xudan xeverdana xwe dişîne û li hêviya te ye tu qebûl bikî weke dermanî da nava te de bibî jiyan. Şikir navê Xudan. Nuha birayê me Barîs wê xever di, piştî birayê Barîs, birayê me Emo wê strankê bêje û paşê em ê ji wir re herin li bajarê Yaroslav. Birê min yê şirîn Barîs Edlayî birê min. Edlayî birê Rafî Edlayî. Kerem bike birayê şirîn. Kerem bike. Xwedê qewetê bide te. Edlaya Xwedê û Xwedanê me Îsa li we re bin. Gelî temaşevan û gudarvanê hêja, sa jî xwişk û birayêt min e delal. Dewerên em berî her tiştî bi kûraya dilê xwe bêjin şikir Xwedê re. Bona vê roja îroyîn wekî Xwedê daye me em wî diha bînin û dîsa mecal da ev civata tê kirinê wekî xebera mizginiyê dîsa bê danasînkirinê. Şikir Xwedê re çimkî Xwedanê me xweş tê gava em her halî de û her gav em razîbûnê didine wî. Bira navê Xwedê pîroz be. Xwişk û birayêt min e delal. Em dibînin û dibihên. Wekî her tişt hatine dadanê. Dikanêk mezine kincfirotanê hatine dadanê, xwarinxane hatine dadanê, rê dirb hatine dadanê, şayî paş ketin, yêt ku wekî kere ker çûn bûkêt xwe anîn, yêt ku wekî şayêt xwe paş xistin. Bira Xwedê bide xatirê navê xwe, ewan gulana bextewar bin, ewan şayana miyaser bin, Ewan gulana bibine gulê Xwedê nasê dayê Xwedê ser wan be. Lê şikir navê Xwedê re wekî xebera Xwedê nehatiye dadanê û hê zaf tê danasînkirinê nava temamiya dinyayê û hemû mileta re. Bira navê Xwedan pîroz be, bimbarek be gudarvanê hêja. Zemanê Îsayê Nûranî de gava Îsa keremet dikirin. Keremetê wî cimatê didîtin û bariya xwe Îsa danîn. Ew qenc bû ku wekî bariya xwe Îsa danîn, lê bi wê yekê Îsa dîsa ber dilê wan de dihat temî û soz wan re digotin. Îro wekî em divînin çi ku qewimiye, ew dengê nexweşiyê jî ku bela bûbû, ez bawer dikim pê van rojên axiriyê ku mizginî hate danasînkirinê, ji hemû mileta jî geleka bariya xwe Xwedê anî. Fikrê xwe de hişyar bûn, lê Xudan wan bawermendar re sa jê ez jî tevî wan ku me re aha dibêje, Heger hûn ser hînkirina min bimînin, awa gotî, heger hûn xebera min e ku dibihên, bawer bikin, dilê xwe de xweykin û biqedînin, hûn ê rast şagirtê min bin. Hûn ê rastiyê nas kin, rastî wê we aza kin. Lema ça îro hate elamkirinê gotinê wekî gelek rojî ne, gelek bi xema hatine ber Xudan. Ez xaxa jî dixwazim wekî tevî wan bim, wekî em bi dua dirozga hewara xwe Xudanê herî zor de bikin. Bira Xudan dengê me bibe rem û keremê bike. Û lê ew Xudan rem e ji me her kesî ne dûr e xwişk û birayêk min e delal. Çimkî rojekê padşak kincêt xwe diguhêze xwe terkelpas dike wekî kes lê naz neke divê ez herim bajêr yekê bigerim kala dîna xwe bidimê de çimkî çika cimeta welatê min de dijî hindava min de çi difikire halê wan çi ye ça dijîn ça derbas dikin. Padşe wî cureyî xwe diguhêze, derdikeve bajêr, digere. Gava derbas dibe, deng dibê xwe nêzîkî wê malê dike, dîna xwe didê da wê xweyê malê dua dike. Guhê xwe dide ser xweyê malê dibêje, Padşayî xweş be, padşayî xweş be, ez halekî teng da me. Bira dilê te bê gihastinê, rem têkeve dilê te. Wekî tu alîkariyê min bikî, ez evî derecê teng de wekî halekî giran da me derkeve fireqetiyê. Padşeh ewê dua wî merivî dibihê. Divê baş e, qenc dua dike, wek sene lazim e ez alîkariyê lê bikim. Gava ji wê malê hinekî dûr dikeve, nêzîkî mala cînêr dibe, mala cînêr jî dua dike. Li mala cînêr de ew cînara hin Xwedê bawar bûye, ew cînara hin jî Xwedê nas bûye. Lê ew cînar jî halekî giran da bûye, halê wî jî halekî çetnayê da bûye. Lê ew cînar her gav her tiştî de razîbûna xwe Xwedê tîne û hewara xwe Xwedê dadixe. Xwe mikur tê wekî ez çi kealî da me eva gişt şaşiyê min in wekî wede da min temiyê Xwedê teribandine, wede da gura Xwedê nekiriye, min ji Xwedê şîret hilnedane xa serî xwe ça xastiye jîtiye û min gelek çetnayî nava emrê xwe de xwe re pêş daniye û ew meriva ha diha dike. Lê niha Xwedêyê me, Xwedêyê mezin, qewat û xof, Xweyê soz û heba amin, bira ev hemû talî tengê min li ber çavê te hindik kifş nebin. Lê belê her tiştî de jî çi ku hate serê min, tu rast î Xwedayê min bîna xwe teng nake, gunê xwe nas dike, tu rast î, çimkî tu ser amîniyê bûyî lê ez ser neheqiyê. Dixwaze bêje wekî ew soz û peymana ku min tevî te girê da Xwedêyê min, min ew peyman û soz teriband nava jiyana xwe de. Lê tu her gav aminî û ser wê aminiyê jî mayî. Evê dayê li ber Xwedê dike, padşah evê daa wî jî dibe. Cem xwe difikire divê va ez ê herim ew merivê ku pêşiyê daa kir ji min xwest ez ê alîkariyê wî bikim. Lê hila ka binêrim ev ê çi coreyê Xudan alî wî bike. Padşe diçe herema padşê, gazî wekîlê xwe dike, divê derdanekê bîne binê wê derdanê zêra têkê de, ser wan zêra xwarina pelav têkê de bive bide filan malê, bide filan kesî. Wekîl ça gotina padşê tê gotinê, wekîl weke gotina padşê dike, tîne dide wî merivî. Ew meriva ew ê derdanê wê xwarina pelavê divîne, hildide ser, dixwe, divê min çi ji Xwedê xwest, e çi ji padşê xwest. Padşê çi min re şand? Hinekî dixwe ya ser ya binî jî dive dide ew cînarê xwe yê Xwedênas, Wekî ew jî halekî teng de bûye. Derbas dibe ê pêce wext, padşe dîsa dixwaze serîkî bajêr xe xwe terkelpas dike, xwe diguêze kincê dixwe, gava tê bajêr diçe nêzîkî wê malê dibe, dîsa ew merivêt ku wekî pêşê ji padşê dixwast, dîsa hewara xwe padşê datîne. Divê padşayî xweş be, padşayî xweş be, remê min bike ez desteng im. Padşa xwe gastî bîye nêzîkî wî dive divê tu çi dixwazî ne padşê cara dinê te ra komek şand alîkar da te divê rast e min çi xwastibû şand min çi xwastibû ew neda min çima divê derdanekê de pelav dagirtibû anî da min lê divê te ça kir divê min ya serxwar ya dinê bir da cînarê xwe padşe divêje rastî Xudan dide ew merivê ku wekî ji Xwedê xwast, Xwedê ça da wî. Rast e, bi destê min hate şandinê, lê min neda wî, Xwedê da wî. Lema nivîsare Kitêba Pîroz de gudarvanê têja, Ji afirandina dinyayê hetanê roja îro em dijîn. Xudanê me hunurê xwe yî nexuya awa gotî qudreta xwe ya heta hetayî û xwedêtiya xwe bi afirîna daye kifşê û zelal tê dîtinê tu kes nikare cabê bide. Em dîna xwe didê de wekî Xudanê me afirandina dinyayê de û hunurê xwe da kifşê pê wî padşahî çi ku merivêt ku bariya wî ser Xwedê hebû xwest Xwedê bi destê padşê jê re şand. Lema ez îro dixwazim wekî em hemû jî bariya xwe daynin ser Xwedê, ser xebera wî. Ça Mizginiya Markos da nivîsare divê bawariya we bira ser Xwedê hebe. Bariya ser Xwedê ewa ne ya zara ye. Bariya ser Xwedê ewa ya dila ye. Lê Xwedan pêşê dila divîne, paşê caba dayê me dide. Loma îro wekî xemê we gelek mezin in. Birakî me yî delal ha digot. Digot nebînin wekî xemê we mezin in. Û nesekinin nevêjin Xwedê xema min gelekî mezin e. Lê xemê re bêjin Xwedê me gelekî mezin e. Gumana xwe bidine ser Xudan Afrandarê erd û ezmên. Çimkî ewî îsa em his kirine, ne ku tenê zar got, şixul da îzbatkirinê wekî Îsayê Nûranî ber gunehêt min va û ber gunehê te va şande dinyayê ça berxê qurbanê ku îro li ber bavê sekine Tobekirinê mecalê dide me wekî em hemû jî rast bifikirin ser hişê xwe de bên. Bira dayê Xwedê ser we be xwişk û birayê min, em ê niha bi dua dirozga bêne ber Xudan û evan xemê xwe bidine ber pê Îsa daynin, bêjin Xudanê me, tu mezin î, xemê me biçûk in, tenê tu dikarî wewan tengî halekî giran de me derxî fireqetê wekî em te re xulamtiyê bikin. Bira navê Xudan pîroz be. Amîn. Birayê Rafî kerem ke. Birê Barîs dua bike birê min. Dua bike. Birayê Barîs vira jî çend xemik hene birê min yê şirîn. Şandine Bila Xwedê bibaxşîne issa zehf hene gunehiya de ne. Nikarin ji gunehiya xilas bibin. Lê Xwedan gotiye ez dikarim vê tiştê bikim birayê min. Ketine nava berê Xwedênas bûn lê ji Xwedênasiyê derketine dîsa ketine gunehê neqenc. Zehf dixwazin bûna we em dua bikin birayê min. Kerem ke birayê Barîs dua bike. Guman heye heye şikir Xwedê re em ê dua bikin birayê min. Xwedayê me tu bavê me yê ezmanayê Xwedayê şîrin. Tu nehatî gazî rastakî lê tu hatî bona gunekara Xwedayê min. Çimkî Xwedayê min nexweş hewcê dox dirin Rebê şîrin. Lema îro tu dila divînî Xwedayê min. Wekî Xwedanê şîrin hemû jî hewcê te ne. Bêy alîkariya ruhê te yî pîroz. Tu kes nikare tu tiştî bike Xwedayê min. Û îro tu zanî Xwedan berî destpêkirina civînê, berî pêşteanîna xema her tişt te ve eyan e afirandar. Çimkî tu ne hewcê wê yekê yî wekî yek bona yekî da te re bêje Xwedayê min. Lê dilê hemûya te ve eyan e, Fikirê hemûya tu dixûnî Xwedayê min, bide xatirê navê xwe yî pîroz. Rêberiyê bike Xwedayê min pêwî ruhê xwe yî pîroz. Wekî te ew sozê xwe miya ser kir te em êtîm nehiştin. Te got ez diçim piştovan bişînim wê bê we hîn ke rêberiyê we bike. Çi ku wê biqewime wê we ve eyan ke şikir navê te re be. Bona wê hezkirina te Xwedayê min î şîrin, wekî te hindava me de daye kifşê û didî kifşê ku li me sebir dikî. Çi ew xemanîne ber piyê te Bavê me yê ezmana. Bide xatirê navê xwe yî pîroz, qewatê bide wan kesana Xwedayê min, Amên wekî Bavê me yê bikaribin şîrin. qudûm kin Amên. rihanî Qewatê Xwedayê bide min, xwişk û birayê qalbê me. xwe Şikir diyarî navê te kin ça qurbaneke saxe dirifkirî Xwedayê min, Te re dayî wekî nekevne kirasê bendê vê dinyayê, lê fikirê xwe de nûye jîn bin, wekî zanibin çi ye qirara te, qencî ye, xweşî ye û kamilî ye. Şikir navê te re be Xwedayê min. Temamiya vê civînê tu bi ruhê xwe yî pîroz rê ber ke, strana de, duakirinê de, xeberdanê de Xwedayê min î şîrin, wekî tenê rûmet te re bê dayînê, Navê te pîroz be şikir te re be Rebê şîrin pîroz dikin pîroz dikin pîroz dikin navê te Xwedayê me razîbûnê didine te qirara te re qayil dibin navê te pîroz be Bav û Kur Ruhê pîroz amîn Xwedayê me amîn. Xwedê qewetê bide te birayê Barîs. Destê îsal ser we be. Nuha birayê me Emo, birayê me Emo piştî wê birayê me Yaşa wê du strana bêjin, birayê Emo yekê, birayê Yaşa yekê. Xwişk û birayê me strana 31 Xwedan şivanê me ne. Şivanê min e û ez gerekî hewcê qet tiştekî nîbim qet hewcê nîbim. Hewcê qet tiştekî nîbim qet hewcê nîbim. Binhêr navçêlan merg û çîmanan ber xêra xêra vê dara min dide meşî. Binhêr navçêlan merg û çîmanan ber xêra xêra vê dara min dide meşî. Xweyî razî me bona rehma te ku tu bi xwîna xwe pîroz gunê me xwe Ku tu bi xwîna xwe pîroz gunê efû kir. Aliyê min bike Xweyê min î qenc ku ez ji xwestina wan biqedînim. Aliyê min bike Xweyê min î qenc ku ez ji xwestina wan biqedînim. Xweyîşvanê min e rihê min nû dike bona rûmet û navê xwe ew ê min xweyî ke. Bona rûmet û navê xwe ew ê min xweyî ke. Her kela pêşiya mirinê da herim Cê xirab natirsim çimkî tu tevî min e. Her kela pêşiya mirinê da herim Cê xirab natirsim çimkî tu tevî min e. Xudan Mesîh ez zinda bûme nava kuça da ez ketîme tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Xudan Mesîh ez zinda bûme nava kuça da ez ketîme tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min leyê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min leyê ezmana. Ne şev û ne roj xewa min nayê ez birîndar im derdê min kûr e tu kes nema li ser dinê aliyê min bike. Ne şev ne roj xewa min nayê ez birîndar im derdê min kûr e tu kes nema. Aliyê min bike. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min leyê esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min leyê esmana. Bi dengekî bilind em ê bêjin miletê xwe re ku bidin hûn xebera pîroz. Îro ye ew roj ku em qebûl kin ew rastiya Xwedê em tobe kin. Hewar gaziya Xwedê ku me re tê em dilê xwe de tobe kin. Û bêjne miletê xwe, Werin em bizivirin ber bi Xwedê. Tenê rastî ki heye mala Xwedê. Tenê emir nava Îsa de ne. Tenê Xweda ye emir, navê wî pîroz be. Me dî dengek hat ji esmana digot lawê min tu netirse ez ji xatira te hatime li ser dinê. Me dî dengek hat ji esmana digot lawê min tu netirse ez ji xatira te hatime li ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min li yê esmana. Ez jî hatime te xilas kim, destê yê xirab te aza kim, bi xûna xwe, bi xaçê xwe ez te xilas kim. Ez jî hatime te xilas kim. Destê yê xirab te aza kim bi xûna xwe, bi xaçê xwe ez te xilas kim. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min li yê esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Xwedê min, tu yî bavê min. Li yê esmana. Amen amen Xwedê qewetê bide ya şa bira. Astvat Xwedê qewetê bide te. Amen. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh. Xwişk û birayê şirîn gazî Xwedan bikin. Tu bêje ez winda bîme, ez ketîme li nava kûçala. Xwedan wê alîkariya te bike. Birayê strand got, Min dît dengek hat ji ezmana, digot lawê min netirse. Ez ji bo xatira te hatîme de ez te ji yê xirab xilas kim. Şikir navê Xwedan xwe û birayê şirîn, bila navê Îsa pîroz be. Dua bike wextê bira xeber didin, dua bike wextê bira distirînin, bi dil û can dua bike, Xwedan te bîr nake. Navê Îsa pîroz be. Niha em ê herin dîsa. Bajarê Nijnî Novgorod birayê me Kêrman wira li hêviya me ye. Birê Kêrman Edlayî. Edlayî Edlayî birayê Rafîn. Xwedê qewetê bide te birayê şirîn. Destê Xwedê Îsa daha ser te we bike be birê min. kerem bike. Birê Amîn. Kêrman wextê tu xilas dibî ez teweqî dikim cî bidin duayê jî. Amîn. Amin. Û ez Amîn. bawer dikim va dua de Xudan destê wî weke ewrê li ezmana isa barana xwe direşîne ser xwişk û birana jî. Şikir navê Xudan. Amîn. Şikir Xwedê re. Navê Xudan mezin ve bilind ve gelê xwişk biran û Ça îro weva eyane kê şemiya derbasbûyî bihîstiye, ez bar dikim gelekan namê xwe de dinivîsîn, kul û derdê xwe, xemê xwe, gelek bona nexweşiyê xwe, nexweşê mala xwe dinivîsîn wekî dua bikin, em tevî wana bûne yek, em jî nava xemê de hatine em ê hîvî Xudan bikin, Xudan wekî rema xwe bike. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Ez serhatêkî ji kitêba pîroz dixwazim têkme bîra we û min xaxa jî serhatêkî ji ez ê bêjim wekî min xaxa dîtiye û qewimiye Xwedê ça barana xwe barandiye û doxdirtî ça bûye ça pê rey pîroz hatine tijîkirinê û hatine nixumandinê. Navê Xudan mezin ve bilind ve. Ez dixwazim têkme bîra we xwişk biranoş paymana kem kitêba padşetiya çara serê pênca û ra nivîsare bona nêmayê Asûrî wekî ewî merî ber Xwedê merivekî qenc bû û usa bû wekî ew meriya nexweş ket. Ewî Xwedanê Îsraêlê, Xwedê Îsraêlê nas nedikir. Lê ev xaxa nav xwe de merivekî qenc bû çimkî Kitêba Pîroz sa dibêje. Ez dixwazim serhatiya wî ya çend ciya bixwînim wekî çi qewimî û wekî yê ku naga xebera Xwedê dibe bihariya wî zêde be. Wekî meriv ça nêzîkê Xwedê be bibariyê wekî ji Xwedê bistîne. Îro ew nexweşî wekî hene, kuldert hene, guman tinenda bûye, ewa tenê Xwedê dikare bide, Xwedê dikare doxdirtiyê bike. Navê Xwedê mezin ve bilind be. Aha nivîsar e. Nêmanê sereskerê padişê Sûriyeyê bona xweyê xwe yekî mezin û xweyqedir bû. Çimkî Xwedan pê destê wî Sûriyeyê serxistibû. Ew meriva mêrxasekî mezin bû lê kotî bû. Carekê komê Sûriyeyê çûbûne erdê Îsraêlê talan, qîzeke biçûk hêsîr anîbûn û ew ê xulamtiya jina Nêman dikir. Dibêje xebera Xwedê, ev meriv merivekî xwe qedir bû, mêrxasekî mezin bû lê kotî bû, nexweş bû. Û dibêje cemata Îsraêlê çax Sûriyeyê çûbû cemata Îsraêlê talan kir û ra keçikeke biçûk hanîbû. Ew keçika biçûk xulamtiya jina Nêman re dikir. Evê keçika biçûk nava wê de dilê wê de Xwedê hebû. Ew ê Xwedê Îsraêlê bar dikir. Zanbû Xwedê zor e. Û ev ê qîska biçûk didît wekî Nêman ça nexweş e lê merivekî qenc e. Merivekî xêrxas e. Û ev ê zarokê eva qîska biçûk gote jina Nêman got wekî xweyên biçe Îsraêlê wira heye pêxember. Wê Xwedê rema xwe bikira û wê paqij biya. Em bar dikin meriv wekî nexweş dikeve û zanin wekî çi bixwazin çi mecala wî hebe îş qewata wî derve ji wê bêje tenê ez bidim ez xilas bim. Lê Xwedanê me yî wekî em dihebînin wî re tişte ne lazim e. Lazim e tenê merî bar bike gotina wî. Û bi bariyê bê ber wî wekî ji Xwedê bistîne. Û evî merî çû gote padşê. Padşê jî got zaf baş wek san ez ê pêşkêş hazir kim, namekî binivîsim, bişînim padşê Îsraêlê re wekî çi be? Ev meriva ez dişînme cem te, cem te pêxember heye, bira dest xwe dane ser yan dua bike, bira ev merivê min qenc be. Û dest pê kir karê xwe kir, pêşkêş hazir kir û ev meriya şande cem padşê. Gava ev nema dane padşê Îsraêlê, ez dixwazim wî demê bixwînim xwişk birano. Wekî padşê Îsraêlê bîr kiribû wekî Xweda Xwedê Îsraêlê ye. Nava Îsraêlê de pêxember heye. A dibêje gava padşê Îsraêlê ew nema xwend, kincê xwe qelaşt û got, Stoxila çima ez Xwedê me ku dikarim rihê riha bidim. Riha bistînim wekî ew şandiye cem min ku ez wî jî kotîbûnê qenc kim. Rast bizanbin ku eva mana li min digere ku tevî min şer ke. Ev meriv padşetî Îsraêlê dikir lê bar nedikir wekî pêxember nava Îsraêlê de heye. Dikare merivê kotîbûnê dest xwe dane û paqij be yan xeberekê bişîne. Çimkî Îsraêl cimeta Xwedê bû. Û evî çaxê ew nema xwend dêje kincê xwe qelaşt. Gelek car meriv kincê xwe diqelişîne. Lê Xwedê naxwaze wekî meriv kincê xwe biqelişîne. Ne jî dixwaze dilê xwe biqelişîne. Xwedê dixwaze meriv be şikirina wî wê re. Û evî meriv tevek bû. Û gava Êlyas pêxemberê Xwedê pê hesiya, got çi çer tevek divê. Bira ew meriv bê û bira bizanbin nava Îsraêlê de pêxember heye, Xwedê heye, şikir navê wê re. Îro ewa gibarî lazim e min û te re. Wekî em bar bikin nava me de Xwedê heye, şikir navê wê re. Û çi bû? Û Êlyas, ev meriya çû gava cem Êlyas. Êlyas qet denekete pêşê, got here çemê Urdunê de xwe heft cara bişo tê qenc bî. Evî merî madê xwe kir, evî merî nexwest bibîsta hêrs ket, got çira welatê me de tune ne çem, navê çema de wek ew bû. Hêrs ketî paş de xwest here. Xulamî got, Xwedanê min, tiştekî çetin negote te. Wek tiştekî giran bigota, çetin bigota, tu qeme te nikaribûya. Got here heft cara tê keve çemê Urdunê tê qenc bî. Vira avî ne qenc dike. Vira çûyînî ne qenc dike. Vira gotina xebera Xwedê qenc dike. Barî qenc dike. Û ev meriya gura xulamê xwe kir, rabû çû. Cara pêşê ketê derket, nêrî dîsa wê nexweşî ye. Du da heta şeş cara jî ketê derket, dîsa nêrî ew e. Lê dibêje gava cara hefta peya bû, derket îrê kotîbûnê qenc bûye. Qalbî wî bû mîna xortekî. Evî dît qenc bûn. Naga vegeriyaye zavraziyê bixwaze. Naga vegeriyaye cem pêxember wekî pêşkêşê bide. Pêxember rind zanibû ew dayîna Xwedê ye. Ew ne ya wî ye. Çi Îsa got, we bêheq stendiye, bêheq jî bidin. Ev meriya gava ram û kerema Xwedê dît. Lê heta ram keremê Em dibînin tişt hebû gotin dilê wî bû hêrs ket. Li yê kêlekê gotin tiştekî çetin ter negot. Werî bike. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve xweş birano. Evî merîvî yê bê ber Xwedê wê eşq û şehere. Ev merve hate Îsraêlê, hate cem mervê Xwedê, gotina mervê Xwedê kir. Û eşq û şa doxdirtî stend û çû mala xwe. Bira navê wî mezin ve bilind e. Tê bîra min ez evê şehadetiyê dixwazim bidim. Em carekî gele zû dawa bû. Em hilay Ermenistanê dijîtin. Em çûne civatê gundekî. Nêzîkiya 25 30 merî hebû wê civatê. Cimata gund hev nas kir lê me hev nas nedikir kê ye wira çi ye. Wisa bû me dua kir. Çaxê dua kir rêyê pîroz peyê wî cî bû. Qewateke sa mezin peye bû. Û. Wira birak hebû. Zivirî ser wê zarê ew zara piştê bû. Tê bêjî qes benda yekê ew zar hildabû hanîbû orta biratiyê dabû sekinandin. Ew zar deh salî bû. Me ew zara nas nedikir. Ne jî ew biratiya tev me bû nas dikir. Û bira got Xwedê me va eyan kiriye wekî îro vira kê ker û lal e gerî xeber de. Lê gi ketibûn bin hizûrtiya Xwedan, rehê Xwedan, çimkî qeweta Xwedan gele peya bûbû. Û ew zara aha sor bû wî birayî nihêrî. Ew bira zivirî ser gotê de. Ez bi navê Îsa Mesîh te re dibêjim. Bêje şikir Îsa re. Ev zara ha çav wî birayî ket teve bû lerizî. Serê xwe hejand got na nikarim bê da fehmkirinê. Got ez pê navê Îsa ter dibêjim. Bê şikir Îsa re. Û ev zar dîsa sa sor bû teva bû hêsir çavê wî bariyan û tenê bi dengê bilind a kir. Şikir! Zimanê Ermenî. Got ez pê navê Îsa ter dibêjim bêje şekir Îsa ra. Û evê zarê cara duda dîsa lerizî çatê bêj tiştek lê digirt. Çatê bêjî bariyayê têrê nedikir. Zara deh salî qe xeber nedabû. Û dîsa dest çavê xwe dada bi dengê bilind got Parkî Sûsîn. Şekir Îsa ra navê mezin ve bilind ve û dîsa qewat kete ser cemaetê, cemaeta wira dest pê kir dua kir û rehê pîroz peya bû wira heta heft meriya pê rehê pîroz hatine nixumandinê. Vira çi kir şixul? Şixul bariyê kir. Bar kirin gotina Xwedan. Evî merivî jî bar kir gotina Xwedan. Hate hizûrtiya Xwedan, hate Îsraêlê. Padişê nizanbû wekê welatê wî de ew dewleta wekî padşetiyê dike pêxember heye. Lê ew ê zara biçûk zanibû. Ewa zara biçûk bi bariyê got bire here wê bislîne û bi bariyê ji ew meriya stendî paş dihat. Naka gudarê hêja xwişk birayê min. Em hemû jî dibên. Gelek me dîtine keremetê Xwedan, rema Xwedan. Û çi ev zara dehe salî wekî min gilî kir ramiş Xwedê stend. Îro tu jî bar bike. Nava em ê dua bikin. Nava wê duayê de tu ji Xwedan bixwaze. Bi bariyê û ez bar dikim. Kê ku bariyê bixwaze wê bistîne. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Bira ev duayê me mîna hatina nêmanê Asûrî be. Bê ber Xwedan, mala Xwedan, cem pêxemberê Xwedan, bi bariyê wekî bislîne û eşq û şa vegere. Isa min te re ji lazim e. Yê xayê kul û derd e, yê xayê nexweşiyê ye. Ger îro em bar bikin, me xem girtiye bona wê yekê. Em hemû jî xayê xeman e. Gerî em bi bariyê ji Xwedan bistînin. Şikir navê wê re. Amîn. Em dua bikin. Birayê Kêrman, duayê de jî bînim bîra xwe birayê min ji Sîbîrya, ji Sîbîrya xwişk û birayê Êzîdî ne wira ev nexweşiya korona girtîne. Nexweşiya korona girtîne û germatiya we dibi dûrê çila û zehş wa jî got birîne komayê de. Komayê de. Em teweqî dikin dua bikin û û birayê me Nayrî jî kurkê wî antroşîk e, ewî jî germatiya wî heye bo nava nexweşiya. Titirsin, dua bikin, tesmîlê Xwedan bikin. Amen. Kerem ke birayê. Aleluya Isus. Ya Xwedan, afrandarê erd û ezmên, Em pesnê navê te din şikiriyetine navê te Xwedan. Me bariya xwe gotina te aniye Xwedan. Rastî em hewcê te ne Xwedan. Em hewcê xebera te ne Xwedan. Em wê bariyê ve hatine ber te Xwedan. Wisa jî ew cemata wekî naka ber te ta dibe. Çok daye hîvê reca dike Xudan. Em nizanin, em qeyekê navînin, lê te hemûya divînî. Te dilê hemûyana nedikê Xudan. Êş û êşûkê hemûya zanî Xudanê şîrin. Tu zanî kê hewcê çi ye Xudanê şîrin. Tu bavê bavayî remê yî Xudan. Bira ev nexweş qenc kirin Xudan. Ev doxdir bûn bira bibe tobe kirina miletê me Xudan. Bira bibe tobe kirina hemû mala, hemû malbeta Xudanê şîrin. Ya Xudan, bavê remê, tu xebera xwe tenê bişîne Îsa û werê hewara wan xwişk û bira wekî yê ku naga hîvê reca dikin Xudan û dixwazin wekî derd û derman derdê wan derman bistîne Xudan. Hewciyê Xudan wekî tu doxdirkî Xudan. Em destê me dûr e Xudan, em tiştekî nikarin bikin. Lê tu nêzîkê Xudan, tu nêzîkê dilayî, nêzîkê her mervekî, her xwişk û birakê Xudan. Pê navê xwe ava û çi Jesus, şikir navê te Xudanê şîrin. Em dil û can Xudan, hîvî reca dikin Îsa, tu xebera xwe bişîne, tu xebera xwe bişîne çimkî xebera te ye emir, xebera te ye doxdir Xudan. Bira navê te pîroz be Xudan. Bariya her yekê zêdeke Xudan. Wekî nêzîkî te bin bi bariyê Xudanê şîrin. Wekî ji te bistînin neku ji meriva Xudan. Çimkî te yî bavê bava Xudanê Xudana. Şikir navê te re ava û çê Jesus. Bira navê te pîroz be. Ya Rebî, tu dengê me gişka dibihî. Tu heta nelîniya wan merivê cînî wîna de dibihî. Tu heta fikrê ker û lala dibihî dibînî bavê min. Halê însên tu zanî. Xudanê me, Te emrê însên derbas kiriye, çiqa çetin e gava însan gazî dike dengê wî nayê bihîstin. Ya Rebî, Xwedayê min lema gulê te got, Bavo, hindava min de dengê xwe nebire, deng bike. Bavo em niha gişk hewcê dengê te ne. Wekî tu Deng bidî wan hemû kesa wekî îro niha vê halê giran dan min, bavê min. Em ji te tenê vê yekê dixwazin wekî tu li wir hazir bî. Belê em dûrî hev in. Lê tu ne dûrî bavê. Xebera te her derê ye. Lema min ji vî cihî gazî te dikim. Tu nêzîkî dilê wan kesa be kê hewcê alîkariyê ye. Çimkî tu yî alîkar, tu yî hekîm, bavê min. Te û birînê xwe me re kirin derman. Wekî her kesê baweriya xwe wan birînê te bîne. Qenc be, sihet qewat be ya Xwedayê erd û esman. Tu berê xwe bide cemeta xwe. Tu beşera xwe li wan meriva xweş ke. Ken li ber devê wan xe. Mîna wî kor ku te qenc kirin. Mîna yê şil û şet wekî radibû direqesî. Bira rabin şikiriyê bidin navê te. Çimkî Tu yî zor. Ser destê te re dest tune ye. Ser huba te re hub tune ye bavê min. Em bawer dikin ya Rebî huba te ji mirinê zortir bû. Te emir da wekî neyarê xwe xilas kî. Te emrê xwe da me gunehkare xilas kî. Lema em îro saya wê yekê Tiriş dikin ber te sekinîne. Wekî te em bi xûna xwe şûştine bavê min. Bavo niha alîkarî wan di diliya bike. Wekî di dilî nebin. Baweriya xwe navê te bînin, sozê te bînin û xûna te rêtî bînin. Wekî tu bûyî bona wana qurban ber gunehê wan ve hatî dayînê. Wekî ew niha xwe mikur bên. Û qenc bin, sihet û qewat bin. Bavan bi navê Îsa ji te dixwazin. Çimkî Xudan got me re, heta niha we nexwestiye. Niha bi navê min bixwazin. Ez niha cem bavê ez ê ji bo we bêjim, bixwazim, navçêtî bikim û wê xwestina we bide we. Bavê min em niha dîsa dikevin halê wan merivê ku hewce ne. Hewara hewcedara bêyî. Bavê min. Ez zanim tu ketî bin milê ketiya. Tu tayê ketiyayî bavê min. Tu xayê jinebiyayî. Tu bavê sêwiyayî bavê min. Loma em tenê ji te dixwazin. Tu kes hevalê wan kesa tune pêştirî te bavê min. Tu yî bona wan her kesî sa jî me hemûya dermanê derd û kula, dermanê êş û nexweşiya bavê min. Bi navê xwe qenc kî. Bona wê yekê em hewara xwe navê te tînin. Hemû êş û nexweşî bi navê Îsayê Mesretê dûr bi navê Îsû xûna wî ya pîroz ku xûn bexşandin dide însen ku birîn nexweşa qenc dike. Ya bav vê baweriyê bide cemaeta xwe. Çawa ku te re digotin bavo ku bixwazî em dikarin tu dikarî me qenc kî. Lê te digot heger tu bikaribî bar bikî. Ya Rebî niha kêm îmaniya wan, kêm baweriya wan nexweşa. Bêyî ramê hema niha rabin Bisekinin ji cînivînê xwe rabin ser piyê xwe. Ya bav, tu yî bavê me. Em ewledê zarê te ne bavê min. Tu bavê me yem neferê te ne. Tu me xayke. Bin perrê xwe de. Bi navê bav û kurrehê pîroz. Amîn. Şikir navê Xwedan. Şikir navê Xwedan. Navê pîroz bibe xwişk û birayê şirîn. Xwedan duayê te dibê. Birayê Nadir ez ê va di xebera xeber dim. Paşê civîna Duisburg û xwişka Garînê jî ji Yaroslav ew jî xwe hazir bike stirankê bêje. Birayê Nadir wextê dua dikir Xwedan tu dengê me dibê. Rokê xwişk û birana xwişkek hebî dua dikir û dihat civînê lê rokê isa çêbî ew xwişk nedihat pêşiyê dirûnişt diçû piştê paşiyê dirûnişt û wextê dirûnişt dua dikir dua dikir digot de Xwedê hêdî dengê min nabê ez çi bikim. Rojek du roj sê roj mehek du meh ser re çûn. Salik ser re çû ew xwişk dua dike û xwişk dibê di gorokê min dua dikir. Xelk çûn pêşiyê civînê bûna we dua dikir lê ez mabîm paşiyê. Got min dî yek hat got min got Xudan arî min bike. Min çawa gazî Xudan kir. Got min dî destik hate ser min. Got qîza min ev e serê salkê ez duayê te dibêm. Alêlûya bû navê wî. Xwişk û birayê şirîn. Xudan dengê te dibe. Gazî bike. Xudan dengê te dibe. Ez bawer dikim. Wê tu rokê bibînî. Baweriya te li ser xeberdanayî be. Wê tu rojkê bibînî. Weke stran heye digota Xweyêm Îsa cava min da. Wê rokê Îsa cava te bide xwişk û birayê şirîn. Şikir navê wî. Bila Xwedê qewetê bide xwişk û birana. Destê Îsa li ser me hemî kesê be. Ez civîna Duisburg wê niha bistirînin, piştî wê em ê herîn Yaroslav xwişka Garînê. Amen. Edlayî were xwişkê min. Edlayî. Strana 25. Li esmana navê te ser dinê, hezkirina te. We. Niha xwişka Garînê ji Yaroslav wê bistirîne û piştî wê birayê me Şîko ji bajarê Rostov, nizanim Rûsya Rostov e dibêm Rostok ji Rûsya wê xeber de. Xwişka Garînê kerem bike xweha min. Vê dinya xerîb da rahatiyam tune Ez te digerim Îsayê Nûranî Keme pe hesra Ez te dixwazim Dengê te yî xweş dixwazim bibim Dixwazim bêjim derd û kulê xwe Rahat yan tene qebedine da Ez te digerim ez bêm rahat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim Dixwazim bibim derd û kulê xwe Rahatiyam tune qet wê dinê da Ez te digerim ez bêm rahat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim. Ez mîna gemîke nava barê da ji pêlê barê cêxa navîne Ayê min Îsa alî min bike wekî nîverê niqî barê nebe. Dixwazim bêjim derd û kulê xwe Rahatiyam tune vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rahat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim Dixwazim bêjim derd û kulê xwe Rahatiyam tune qet vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rahat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim. Ez tevî te me, ez te nahêlim. Bavê hemûya mela û dizanî Rahê xemenda poşman nebûme Ticar ticar tenê nehîştiye Dixwazim bêjim derd û gulê xwe Rehetiya tene qet vê dinê de Ez te digerim ez bêm rehat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim Dixwazim bêjim derd û welê xwe Rehetiya tene qet vê dinê de Ez te digerim ez bêm rehat bim Dengê te şîrin dixwazim bibim Dengê te şîrin ez timê bibim. Amen. Xwedê qewetê bide te xwişka min. Şikir navê Xwedan. Niha birayê me Şîko. Birayê Şîko Edlayî Edlayî, Edlayî birayê Rafo şikir be Xwedan re. Amen. Zev razî me bona vê mecala Xwedê daye me. Min strana xwişka me bihîst. Edlayî tune ser vê dinyayê. Ez dixwazim bêjim wekî ser vê dinyayê edlayê negerin. Xwedan got ez edlaya xwe didime we. Ne ku ça dinê dide we lê ez didime. Ew edlaya wî her tiştî zêdetir e û hêsabûna me heta Padşatiya Esmana de şikir be Xwedê re. Bona vê mecalê wekî Xwedan da me em dîsa rastî hev bên şehadetiya xebera Xwedê bêjin bona miletê me Bona her zilamî wekî ku dibîn û temaşvanê me dêna xwe dine wê xeberdana birayê me ji kitêba pîroz dixwînin bona padşatiya esmana şikir be Xwedê re. Ez gelekî ji Xwedan razî me bona wê mecalê û silav dikim timam xwişk birayê me wekî dero dero bûne lê dengê Xwedê dibîn îro her kes xemê wan hene êşê wan hene kul derdê wan hene belkî rojî girtine Digirîn hêstira dibarîn çay du birayê me îro gotin wedeyê bê ew hêstira xudan xaxa soz daye temizke lê ser vê dinê cefa û ceribandina Îsa got gelek ceribandin hûn ê bikevine padşatiya esmana şikir be xudan re şikir be bona rehm kerema wî gelî xwişk û birayê min e şehîd şikir be bona vê mecalê wekî xwedê daye Min we em dibhîn dengê mizgîniya Îsa. Îro xemê cimetê bona nexweşiyan, bona xemiyan, lê berî heşt tiştî ez dixwazim gelî xwişk û birayê min em bona rihê xwe xem bikin. Her tiştî de çaxê çar meriya nexweşê xwe hanîn bihîstin bona Îsa lê çî tune bû ber derî wekî banya nexweşa ber nigê Îsa. Ewana arîk vekir ban Jor da danîne benîgê Îsa, nivîsare wekî Îsa bihariya wan dît, got gunê te bexşandine, li wîna xwe jî hilde here. Şikir be Xudan re. Pêşê afûbûna guna, pêşê bexşandina guna, bona pîroziya Îsa ku daye me, bona ew kincê spî wekî ewî daye me em xweyî kin, Îsa jî edlaya Xwedê, pîroziya Xwedê, bê kîjanê ku kes Xudan nabîne. Şikir be. Padşa esman re şikir be bona navê Îsa re bona vê mecalê de. Ez hev dîsa dikarim şikiriyê bime Xudan. Ez teva we min jî dua dikir, pesnê Xuda dida. Razî me, ez we nabînim, hûn min nabînin. Ez xemê we nizanê, hûn nizanê de çi ez difikirim, lê Xudan haş pê heye. Xuliqdarê me dizanê berî xwestina me çi me lazim e, şikir be Xudan re. Îsa got, Du merî, sê merî kî derê to bin, wekî bi navê min bixwazin heta na we nexwestiye bi navê min bixwazin hûn ê bistînin. Em ber meriya te nabin, em ber padişê vê dinê te nabin, em ber Xwedayê xwe, Xuliqdarê xwe ku erd û esman xuliqandiye û bona hezkirina xwe kurê xwe daye, ew kerem ji me re kiriye wekî em heta hetayî bijîn. û nemirinê de paça şikir be Xudan re. Gelî xwişk birayê min ê şîrîn ez cîkî dixwazim kitêba pîroz bixwînim gele bira îro xwendin kitêba pîroz eyantiyê serê sisiya xebera hefta de ya heşta nivîsar e. Milaketê civîna Fîladelfyayê re binivîse û bêje, Ew ê pîroz, ew ê rast ha dibêje. Ew ê ku xweyê kilîta Dawid e, ku vedike tu kes nikarê dade û dadide tu kes nikarê veke. Ez haj kirê te heme. Şikir be Xudan xweyê me re. Xwedê dibêje, xebera Xwedê dibêje, dibêje bijmîze civîna re îlo gelek ji civîna to bûne, xebera Xwedê dibîn. Ez haj kirê we heme. Gelî xwişk birayê min hezkirî. Kirê me, emelê me kes haj pê tune. Xudan Xuliqdarê me dibêje, Ez haj kirê te heme. Va min derîk vekiriye daniye ber te, tu kes nikarê dade. Ez zanim ku qewata te hinekî heye û te gotinê min xayî kirin, navê min înkar nekir. Şikir be Xudan re. Şikir be Ram Kerema Îsa re. Xudanê me, xweyê me, haş, emelê me û kirê me heye. Îro birayê me nava xeberdana xwe de gelek hene bona tobekirinê dua dikin. Belkî birayê me yê Rafogo yek paş de civînê de rûniştibû salekî dua dikir lê salek derbas bû Xwedê cihabê derkeve saleke ez duayê te dibihîm. Çaxê Dawid Daniyêl dua dikir, 21 roja Xwedê Daniyêl re jî got, Daniyêl, ew roja te dilê xwe de danî, wekî gazî min kê ewê rojê de ez dengê te dibihîm. Xwedê dengê dilê zarê xwe dibihî. Xwedê dengê dila dibihî kê bi dil gazî Xwedan dike. Îsa got, Wekî hûn her kes her dilê xwe, hemû hizkirina xwe, hemû xwestina xwe hiş Xudan Xwedayê xwe kin û yê ku gazî min ke, yê bi ber bi min were, ez wana dûrî xwe nakim. Şikir be bona ran kerema Îsa. Ez veke dixwazim evê xeberê bixwînim, xebera Xwedê, Ez haj kirê te heme. Gelî dayika, gelî xwişk bira, Xudan xweyê me ku em xuliqandine, ku di berî 2000 sal pêş de kurê xwe Golgotayê xaç kir, yanê da kuştinê, yanê xûn rêt, wekî ez û te bêne afûkirina bexşandina guna bistînin. 2000 sal pêş de hê em tune bûn, Xwedê ew kerem kiriye, ew rehm kiriye, lê îro ew deng careke din dibêje, wekî ez haş kirê te heme, ber çavê Xwedê tiştekî veşartî tune. Kurê avî çaxê dûrî mala bavê xwe ket, gelek xerc kir hebûna bavê xwe, gelek tengasiya re derbas bû, lê rojekî fikra wî Xwedê vekir, wekî ez vira birça dimirim, ez rabim herim ber esmên, ber bavê xwe bêjim Min guneh kir ber te. Xwedê gelî xwişk bira bavê wî qebûl kir. Negot te çima xerc kiriye, negot te çi kiriye tew perê hebûna bavê xwe ku da de, çimku hebûn Xwedê daye me. Xwedê ew rehm kerem daye me. Xwedê ev hewa daye em dikişînin. Îro ev nexweşî gelek ser vê dinê cimetê dirtisîne, cimet dikevne malê xwe dadide derê xwe, yanê pîna dadine ber derê xwe, devê xwe wekî nexweş nekevin. Lê xûna Îsa qewat e, birînê Îsa qewat in îro min û we xweyî ke wê ji nexweşiya wekî ser topa dinê bê îzna emrê Xwedê hatiye dayînê. Çimko bê Xwedê dar jî çilo nabe, bê dirê mûr mûr jî dibê Xweda ji berê mezinê me digotin. Xwedê xweşêniya mûriyê gudar e. Xwedê dibihî gelî xwişk birayê min e hezkirî Ez dixwazim ber dilê we bi pê xebera Xwedê wekî em bihar kine û deriyê Xwedê me re vekiriye qewata kesî tune dadin. Îro gelek dikan hatine dadanê, gelek aeroport hatine dadanê, welet têne dadanê lê ew derê esmên Xwedê got, Îsa got ez im derî, ez im rê, ez im emir, ewî derî kes nikarê dadê Qewata wan tune, çi bi Xwedê kurê xwe bi qewata mirina rabûna miriya ew derê esmên vekir, îro kêleka bav xwe de rûnişte, ew dibî dengê zarê xwe, ew dibî zarêna dilê zarê xwe, ew dibî ew kurmancê kurdê ku têne birînê û zêrandinê wekî zare zara wan e, ew dengê wan zarêna dibî. û rehma xwe dike. Şikir be Xwedê re. Gumana me ser kerema Îsa. Gelo xwişk birayê min îro topa dinê de der û der û bûne gelek hatine zêrandinê lê ez şikiriyê didime Îsa. Weke ew ceribandin û cefa bona miletê me hene. Belkî weke ew ceribandin tinen rana me Îsa nas nekira. Lê îro ev mecal Xwedê daye weke em malê xwe de rê Xwedê bigerin. Heke em bikevin çax Îsa got derê xwe dade oda xwe de û derê berê xwe bide Xudan xweyê xwe ku nayê dîtinê eşkere wê cihava te bide. Şikir be Xudan re. Xwazim şehadetîkî bidim bona navê Îsa, bona pesnê Îsa dayînê xwişka ke xwişka min nexweş bû ço ser bijîşk bijîşka gotê de qolayî bû gelek cefa dît gelek sê çar meha diço dihat analîzê xwe didan û birayê min gelek hebûn xerc kir pere xerc kir profesor ser dihanîn li rojkî gote xwişka min got hêlo got nexweşa te ya nav heram e. Nexweşa te bijîşka gote here mal. Xwişka min teze ber bi Îsa hatibû, ew jî du sal bû tobe kiribû. Dibê erê ez ê herim lê Xwedê min heye. Ez ê herim bêjime Xwedê hat tema teva zarê xwe, teva malxê xwe, teva civînê dua kirin. Xwedê kereme xwe te mezin kir. Bijîşka gotibû du meha te zêde najî. Eva nehe sal e dijî gelî xwişk bira şikiriyê dide Xwedê. Me wê rojê gotê de min got hêlo tu gehek şehadetiyê bidî got dewsa min dikarî bêjî ez hinekî şerm dikim pê onlinê bêjim lê ez şikiriyê dime xwedê şerma min bona dayîna şehadetiyê tune ez êzdikî hinekî nikarim bixwînim xwendinê nizanê de şikir be xwedê re heta îro jî xwişka me eva sala deha ye dijî ew nexweşa nexweşê wekî digotin du meha zêde emir nake nav heram e. Mîrê cin, ew dengê kêlekê, gelî xwişk birayê min, ew fikrê ku cin, mîrê cin dijminê we pêş de dîne, guh nedinê de. Îsa got, Bihariya xwe min bînin, çimku ez ku bim hûn ê wira bin. Qe gelo bûye wekî yek ber bi Îsa bê û Îsa dengê wan nebî? Nexweşê miriyê çal roja ewan xwişka gelek carî Îsa mala xwe de qebîl kiribû. Meryemê, Martayê Xudan hijwan dikir, Xudan mala wan de hêsa dibû, Xudan nan dixwar ser sifra wana, lê du roj sê roja dûrî wan ketibû, lê çaxê birê wana mir, ewana cihab kir, got, Îsa, ewê tu ku hiş pê dikî, nexweş e, ber mirinê ye. Heta Îsa xwe egle kir, gote şagirtê xwe, Ew rind e wekî ez te we me. Hê xwe egle kir, wekî bihar kin hikmê wî ne ku tenê ser nexweşî heye, ne ku ser koronavîrusê tenê heye, ne ku ser ya nav heram heye, hikmê Îsa ser mirinê heye. Miriyê çar roja xwe xwe birê xwe çel kirin, kevir danîne ser. Îsa çaxê te wana xeber da, wira serê yanzdeh Yûhenna de dinivîse, dibêje, Dibê ewî kevirî rakin. Çimku çi ku ez te em dikarin rakin, em gerekî rakin. Lê kevir ewana xwe xwe danîbû pê ne bihariya xwe. Ew kevirê ser dilê Îsên wekî bihariyê nahêle Îsa nêzîk be. Ewan çaxê kevir rakir, Îsa kire gazî got, Xazaros, rabe û ji miriyê çar roja xwişkê digot, êdî riziye bên lê tê. Lê Îsa got, wekî tu bihar kî, tê rûmeta Xwedê bibînî. Şikir be navê Xudan xweyê me. Îsa Nûranî, Bona wê mecalê wekî em dibîn hikmê ser nexweşê, ser mirinê, ser cina û guna û heye wekî ji azad ke şikir be Xudan re. Eva mecal han gelî xweş bira ez dixwazim evê xeberê carke din bîme bîra xwe û we ez haş kirê di we heme. Gelek însan ser vê dinyayê dijîn vedişêrin, diziyê dikin vedişêrin, nemamgê dikin vedişêrin, direwa dikin, qawiyê dikin vedişêrin. Lê ber çavê Xwedê kê dikarê veşire? Ew deriyê ku Xwedê vekiriye, ne ku Xwedê haş pê tine. Xwedê dixwaze însan xwe xwe çav kulfeta ku îro hate gotinê, hat dilê xwe ber vekir, pê rûnê bînxweş nigê Îsa dişûşt, Ber nigê Îsa ta bû, Îsa got here êdî guna neke, şikir be Xudan xweyê me re. Ber çavê Xwedê veşartî tine, gelî dayika, gelî xwişk bira, gelî bira temaşvanê ku dibîn, ewê mizgîn ez teweqet dikim pê navê Îsa wekî hûn mizgîniyê bixwînin. Ser mizgînê ane nekin, bifikirin ser xeberê Xwedê. Şagirtê Îsa Pawlos dibêje xwe binêre, xebera Xwedê binêre. Wekî tu esa biqî û bijerdî tê bi xilas bî û yê ku dengê te dibî tev te dijî ew ê xilas bin. Xebera Xwedê çaxê xilas dibî tu xilas bî, neferê te jî xilas bin. Îro neferê me jî hewcê kerema Xwedê ne. Hewcê wê ronayî ne ki Îsa daye me, hûn in ronaya Xwedê. Gelî xwişk bira nexweşê me jî hene, birayê Rafo. Birayê min î biçûk Egît e navê wî. Gelek sal nexweş e. Du cara operasya kiriye çû Ermenistanê. Îro jî hate mala me vêsê. Hinek alîkarî da min, pere min re anî. Got şî ku ez evan pera didim me ku xerc kin. Ez zanim dest te de tune. Lê ancax bêhna xwe dikişand digot ez ê herim Ermenistanê careke dinê jî operasyayê bikim. Min got Egîd can tu gazî Îsa ke. Nizam belkî niha mala xwe de dibî. Lê min got ez ê bêjime birayê xwe û xwişkê xwe. Bêjime Îsa ku ji mirinê rabiye birayê min were ramê ber mirinê ye. Çimku hevala wî miriye du sal pêş de kurê wî keleyê de ne ceribandina derbas dibe. Lê wan ceribandina Xwedê dilê wan ber bi xwe dikişîne. Kerema Xwedê bê hesab mezin e. Û ez teweqe dikim xwişk birayê me re şeş bira re wekî bona birayê min jî em dua kin. Ez jî te we dua kim û şikiriyê bi me Îsa. Ez ê şikiriyê bi me Xwedan. Xwedan êdî bihîstine. Êdî xemê me hildaye. Êdî ew rankerem ku îro berta bûne û guhê we dibihî, ez we nabînim, lê ew dibihî. Guhê wî dibihî. Nivîsar e, gelî xwişk bira, guhê Xwedê ker nebûne. Çavê Xwedê ne kor hinek nebîne. Tenê guneh pêşiya xeberdana duayê Îsên digire. Gunê ku îsan dike ew dibe dîwar. Wekî dengê Îsên Xweda nebî. Lê Xwedê guna jî dibexşîne. Xwedê cina jî azad dike. Xwedê miriya jî radike û padşatiya esman wer dike. Şikir be navê Îsa re. Şikir be bona rehm kerema wî. Ez rica dikim ber Îsayê nûranî ku dengê me niha dibihî û ew hazir e. Ew hazir e, ew vira ye. Gelî xwişk bira, hûn ku dimînin wira Îsa ba we ye. Çimku Ruhê Xwedê her dera ye. Nivîsare topa dinê nav Ruhê Xwedê de ne. Ber çavê Xwedê veşartî tişt tine. Xwedayê me her tiştî dibîne. Ew hizkirin e. Ew dixwaze hiskirinê pêşkêşî we ke. Ew dixwaze nûra xwe saha de bireşîne. Şagirtê Îsa çaxê ji Îsa ji mirinê rabû serê sisiyem dixûnin. Çaxê Ruhê Pîroz standin, Pavlos, Yohena çûne civî barizgê dua kin. Nivîsar e wira merîk hebû zikmakî de şil ber duyê rûniştibû û berav dikir, pere berav dikir. Rem ji meriya dixwast. Îsan gerekî bizan bigegî dilê wan bişkê ber Xwedê, ça ku ew ê seqet dil makî de wira rûniştibû yanê Bartîmîos kor rûniştibû û rem dixwast. Îro ew rem Xwedê dixwaze em bixwazin ji wî. Çimku Xwedanê me dilrem e. Şikir be Xwedan re. Çaxê Pêtros, Hovanês çûne wira gotine, Hova got çi me heye em ê wê bidin. Pê navê Îsayê Nûranî rabe li wî naxwe hildehere. Pê çavê xwe dîtin 3000 merî ew kerema Xwedê dît. Hîngî mîkrofon tune bû, hîngî online tune bû lê ruhê Xwedê geleka pêşkêş kir, tobek bexşandin geleka qenc kir. Dîtin ew ê wekî 40 salî nexweş bû, pesnê Xuda dida, nêzîkî Pêtros Yohena bû. Cimetê gote cimetê got, Çima sa min dinêrin? Me pê navê xwe nekiriye, me pê qeweta xwe nekiriye. Îsayê ku we xwe xwe xaç kir, ew e rabûna miriye, qeweta wî ye, eke ew niha ber we sekiniye, şikir be Xwedê re. Wedê min nidî hindik va tune bes e, çiqa gotine min. Na na wedê te heye, heye heye xeber de. Xeber de, wadê te heye. Em ê pesnê Xwedê bidin. No, wextê te heye, xeber de birayê Şîko, wextê te heye, xeber de. Şikir be doxdirtiya Îsa re, gelî xwişk bira, dest destê doxdira jî îro diricifin. Destê prîzidênta jî îro diricifin. Ew jî nexweş dikevin. Lê Xudanê me Padşahê Padşah, ew nexweş neketiye, ew nexweş nakeve, ew hatiye nexweşa xilas ke, ew hatiye gunehkara azad ke, ew hatiye wekî dilê min dilê we, rihê min rihê we pesnê wî bide, şikiriyê bide wî jiyîna ser vê dinê Xwedê daye me. Bes e wekî em guna ra qulix kin, bes e wekî em Koniyetiyê de bikin, lazim e wekî em vegerin, pişta xwe bine dinê, berê xwe bine Xudan xweyê xwe. Îsa got pey min werin. Ez ku bim hûn ê wira bin. Şikir be Xwedê re. Duh em malekî de me xeber dida, birakî me yî cahil teva me bû, biçûktayî de civînê de bû. Dê bavê wî Xwedê, ba diya wî Xwedê nas e, gelek dua dikin. Wê ez zanim ê de birayê, xwişk birayê min, birayê Rafo gelek bona zarokê xwe dua dikin. Wekî barmend bûne biçûktayî lê îro mezin bûne. Ber çavê xwe mezin bûne, Xudan hiştine û pey guna diçin. Lê Xudan îro gazî wan kir. Û çaxê me xebera Xwedê xeber da. Min nizanbû wekî ew dibî. Min dêna xwe nedida wî. Lê birakî me ji xebera Xwedê xeber da. Ew xeber hukum kir. Xebera Xwedê qewat e gelî xwişk bira. Hikmê mizgîniya Îsa xebata xebera Xwedê rihê Xwedê dike dike nêtekî û dilê Îsên dixe. Ez dixwazim teva zarokê birayê xwe, xwişkê xwe kîjan ku tobe kirine paş da sekinîne. Kîjan ku îro bona dê û bava zare zarane bona wan jî diakin. Çimku Yohana dibêje bona min şabûnê mezin zêde tune wekî ez bibîm yan bibînim zarê min rastiyê de dijîn. Şikir be Xwedê re. Issa jî ez dixwazim tewa şikiriyê me Xwedê bona kurê xwe yî biçûk diakim. Ew jî mal dane dixûne şikiriyê dide Xwedê lê hê li xebat ser heye. Birayê Rafo belkî ez zêdî diakim tewa cimetê tewa xwişk birayê xwe. Dua bike birayê min Xwedê qewetê bide te û piştî te jî birayê Alîk wê dua bike. Hev re dua bikin. Kerem bike birayê min dua bike şikir navê Xudan. Çok din ber Îsa tabin ber Xudan xweyê xwe. Mala wî ava be, Alêlûya! Xuliqdarê min xweyê min, Alêlûya! Razî me Padşahê padşah, Alêlûya! Razî me Xuliqdarê min xweyê min bona wê mecalê, bona ram û kerema te, bona xemê zarê te îro gotine te, em rica dikin bi navê Îsa Nûranî pê birînê te em qenc bûne, şikir be navê te, şikir be, bona Egîtê birayê xwe rica dikim, bona mala wî û zarkê wî Xudanê min xweyê min, Ewan tengasiyê de were ramê birayê min Îsûs Xrîstos, were ramê xwişk û birayê min, zarê me ku Îsûs bihariyê de bûne, paş de sekinîne, wekî te hiştine lê te îro ew nehiştine, dîsa deng dikî gazî wekî ber bi te vegerin, pişta xwe birin, şikir be Xuliqdarê min. Razî me Bavê min ê ezmana. Alîlûya Rabatorî Katolîkalîs. Alîlûya şikirî navê te be. Alîlû bona xûna te pîroz. Alîlûya bona kerema te rema te. Şikir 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 navê te yê pîroz. Razî me Xuliqdarê min. Qewatê bide birayê min. Îsûs Krîstos rica dikim bona van paştewinka bona van Îsûs xeberdanê danasînkirinê bi qewata Ruhê Pîroz hikim ke dilê wan de dilê me de Xudanê wekî em pestê te bidin tu pê hêjayî. Razî me bona wê rasthatinê, bona wan xeberê te îro min re gotin Xudanê min, mala te ava be, re her tiştî de navê te pîroz be, Bavê Kur, Ruhê Pîroz. Halêlûya. Amîn. Şikir navê te re Xudan. Em pesnê navê te didin Xudan. Heta tu nehatî gihastinê Xudan. Qewata te hazir e. Şikir navê te re tu her yekî niha divînî. Kê ku derê ye Xudan wata ber te dabûye, gazê navê te dike. Tu qenc ke Xudan, şikir be navê te re, xebera te qewatê de heye Xudan, çimkî xebera te reh û jîn e, hata te îro xeber da tevî dilê me, bira dahê te ser her xwişkekî be, her birakî be Xudan, Tu rema xwe bikem pesnê navê te didine mîsa Xudan razî ne ji te bona rem û kerema te îsa Xudan te xûna xwe ye pîroz rêt ser xaçê şikir navê te ra hata xûna te ye rêtî Xudan me qenc dike ji hemû nexaşe Xudan em reca te dikim bi navê te îsa Xudan tu keremeta xwe bike rehanî û qalibî qenc ke û şikirya xwe bide kifşê Xudan bira navê te îsa Xudan Bimbarek û pîroz be Bav û Kurihê pîroz. Amîn. Xwedê qewetê bide we birayê me. Destê îsal ser we be. Xwedê qewetê bide birayê me Şîko jî. Şikir navê Xwedan, xwişk û birayê şirîn. Civîna me xilas nebûwe. Civîna me maye. Yên tênî hêviya avê ne, yên birçî li hêviya xwarinê ne, nanî ne. Paşiyê re jî em ê dua bikin, bûna hemî xemê mayîn, hemî kulê mayîn, bûna tobekirinê, bûna hemî tişta em ê dua bikin xwişk û birayê min. Ez ê nuha stirankê bistirînim. Birayê Çîko anî bîra min, min dihî distiran dîsa dilê min zar e, zar e. Wextê got zara zara min got bawer ke Xwedê kir dilê min de min got dîsa ez ê vê stranê bistirînim û piştî vê stranê birayê me Alîk li Almanya ew jî wê xeber bide. Amîn. Ez dixwazim tevî te bim. Xweyê min şirîn Îsa. Cineta pîroz war bim. Bistrînim te re azad. Bê te emrê min pûç e. Bê te xêr lezzet ne. Bê te ez birîndar im. Bê cih û ez bê war im. Bê te emrê min pûç e. Bê te xêr lezzet ne. Bê te ez birîndar im. Bê cih û ez bê war im. Were rehmê min hîçar. Xweyê min şirîn Îsa. Xilas ke ji destê neyar. Bijîm serbest û azad. Dilê min zare zare. Ez jî mame bêçare. Rihê min bê te nikare. Mesîh zû bike were. Dilê min zare zare. Ez jî mame bêçare. Rihê min bê te nikare. Îsa zû bike were. Şikir te re Xwedê min. Efû kir te gunhê min. Te ew nanî bîra min. Û hatî hewara min. Ciza kêşan bûna min. Canê xwe dabûna min. Xûna te her bû kanî. Ez jî çûm ew jê anî. Ciza kêşan bûna min. Canê xwe dabûna min. Xûna xwe her bû kanî. Ez jî çûm av jê anî. Şikir te re Xwedê min. Efû kir te gunhê min. Te ew neanî bîra min. Û hatî hewara min. Ciza kêşan bûna min. Canê xwe dabûna min. Xûna te her bû kanî. Xudan bûna min Canê xwe dabûna min Xûna te her bû kanî Ez jî çûm av jê anî. Şikir navê Xudan, navê Îsa pîroz be xwişk û birayê min yê şirîn. Dibê şikir te re Xwedayê min te gunehê min efû kir û ti cara te neanî bîra min û tu hatî hewara min. Şikir navê Xudan. Îro xûna wî bi yek kanî xwişk û birayê min yê şirîn. Em îro diçin ji wî kaniyê vedixwin. Ne ew kanî bi ez û tu em ê bimirin. Bila destê Îsa ser we be. Niha birayê me Alîk ji Elmanya wê xeber de û piştî birayê Alîk dîsa birayê me Yaşa wê bistirîne ji Yaroslav û paşê civîna Duisburg jî yekê wê bistirîne. Şikir navê Xudan. Birayê Alîk Edlayî. Edlayî birayê Rafî Edlayî. Nûra Îsa ser te ye. Îsa rîmetê te spî ye. Şikir navê Xudan. Şikir Kerem bike birayê Alîk. Kerem bike. Şikir navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîren edlaya Xudan bira tevî me gişta be. Em razî ne ji Xudan. Îro Xudan bi devê biratê gelekî dî xeber da. Em divînin destê Îsa ser me, em divînin rema Xudan. Hata dîsa ev roj jî dîsa emir da me ser vê dinê. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min. Ez dixwazim xebera Xwedê cikî bixwînim ew lêkiriye Îyanna serê dozda xeberê çilşeşa Îsa ev xeber gotin. Ez çawa ronaydar hatime dinyayê, wekî her kesê ku bahariya xwe min bîne, tariyê de nemîne. Heger yek gotina min bibê û neqetîne, ez dîwana wî nakim. Ez ne hatime ku dîwana dinyayê bikim, lê wekî dinya xilas kim. Ew ê ku min texsîr dike, gotêt min qebûl nake, yek heye ku wê dîwana wî bike, awa gotî ew gotina ku min gotiye, ew ê roja axiretê dîwana wî bike. Çimkî min xay serê xwe negotin, lê bavê ku ez şandime, ew temî daye min ku ez çi bêjim û çi xeber dim. Û ez zanim ku temiya wî jîna hetaheta ye, awa çi ku ez dibêjim, çawa bavê gotiye min, ez isa dibêjim. Şikir be navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîran. Îsa çawa ronaydar hate vê dinyayê. Her kes heta bariya xwe wê bîne, tariyê de nemîne. Em xebera Xwedê dixwînin û Îsa nehate vê dinya te dîwana dinyayê bike, lê dinya pê wî xilas be. Gelo xwişk û birayê çîran, rastî em xebera Xwedê dixwînin, hata îro xebera Xwedê nek dîwana meriva dike, lê îro xebera Xwedê me qenc dike, keremeta xwe dike. Tê bîra me hata em kengê her me yek, kîjan bariya xwe Îsa aniyê, kengê çê mala Xwedan, ewî dîtiyê destê Îsa ser xwe. Xebera Xwedê ya ta meriva digoyze, xebera Xwedê ya ta meriva qenc dike. Çimkî îro ne roja dîwanê ye, lê îro xebera Xwedê îdî biratî gotin, kengê meriv xebera Xwedê qebûl kirin, ew xeber wana qenc kir. Gelo xwişk û birayê çîren, ew şixulata Rehê Pîroz dikare bike emrê me de, tu kes bira, tu tu bira nikare ew tişta bike, tu bende nikare ew şixula bike, kîjan Rehê Xudan dike. Bona wira Îsa got hê qenc e ez herim hata Rehê Pîroz bê û Rehê Pîroz we wê hîn ke û rêberî we bike. Bira daha Xwedê ser me be. Bona wira Îsa got hata çi bavê temî daye min, Hata ez çi bêjim û çi xeber dim? Gelo xwişk û birayê çiren ew xeberê Îsa digotin, lê rojê bê roja dîwanê ew xeber wê dîwana dinyayê bike. Lê îro ew xeber qenc dike meriva, ew xeber kengê meriv qebûl dike dilê xwe de keremeta xwe dike û şikiriya xwe dide kifşê. Bira daha Xwedê ser me be, gelo xwişk û birayê çiren xebera Xwedê em dixwînin, Hata lê kiriye kenkê Îsa merivek dît 38 sala ew nexweş bû. Îsa got. Tu dixwazî qenc bî? Dixwazî ez te qenc kim? Ewî got, Xudan, hata tu kesî min tine aliyê min bike. Îsa gotê da, Rabe û bigere. Îsa lê qenc kir. Gelo xwişk û birayê çîrin bira daha Xwedê ser me be. Diqe me em îro nizanim çi halî dayî, diqe me rahanî yan qalibî tu nexaşî, zaniba te yek heye dikare yalê te bike. Îro tu kes nikare diqe me aliyê te bike, ne doxdir, ne perê te, ne hebûnka te, lê yek heye hata xûn rêt ser xaçê, pê xûna wî rêtî tu dikarî hem baxşandina guna bistînî, hem rahanî qenc bî, Hin jî qalib bê te, bira navê Xudan bimbarek û pîroz be, bira daha Xudê ser me be gelo xûşk û birayê çîran. Hata Îsa îro nehatiye dîwanê dîwana dinê bike, îro ew xeber dîwanê nake, lê roja axiretê wê dîwana meriva bike, îro ew xebera Xudê Îro meriva qenc dike. Ew xeber me gihast emrê me. Kengê em çûne mala Xwedê, roja pêşî me xwe gunekar dît ber Xudan û me got Xudan em gunekar in ber te û ew xeber me gihast emrê me, jîna me û ew şabûn anî dilê me de, emrê me de. Çimkî Padşetiya Esmana got Îsa, pêşî Padşetiya Esmana bigerin û bike rastiya wî biqetînin. Tiştêt mayîn Xudan wê bide me, bona re padşetiya ezmana xwarin vexwarin nîne, lê şabûn e, rastî ye, edlayî ye, bi dayîna Rihê Pîroz e. Îro Xwedê ew dixwaze îro bide me û daye me, îro emrê kê de tine Xudan dikare bide. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîran, bona re xebera Xwedê em dixwîne lê kiriye, heta dinya jî wê derbas be. Xasnêt wê jî wê derbas bin. Lê kê qerara Xwedê bîne serî, ew ê heta hetayî bijî. Bonewre ew emrê heta hetayî wate em tevî wî wedelû negoyzin. Wate ew her tişt çavê me divîne wedelû ye, wê derbas be. Bira daha Xwedê ser me be, bira Xudan qewatê bide me û tijîke me bi Rihê Pîroz. Em xebera Xwedê hata dixwînin gelo xwişk û birayê çîren. Hata Yûda tevî Îsa wî gavê xwe avît, lê wede hat ewî Îsa tevî sîzî wî gihart, ewî firot û paşê poşman bû, lê îdî dereng bû. Gelo xwişk û birayê çirin bira Xwedê qewatê bide me û Xudan îro divîne emrê me, em zanin xebera Xwedê em dixwînin yan na. Kengê meriv Kereme dîtin, hata Îsa 5000 meriv qenc xwarin da wan bibaxşînin, hata wana têr kir 5000 meriv, wana dît ew keremeta Xudan û wana Îsa geriya. Û Îsa zanibû dilê wan bona çi Îsa digerin, bona wira Îsa gote wan bona xwarina pûç nexebtin, lê bona wê xwarinê kîjan wê jîtna heta hetayê de bimîne. Û wana gote, Ez ew xeberana dixwazim bixwînim, Iyana serê şeşa, xeberê bîstheşta. Û wana jî pirsî, Gare gerekî em çi bikin wekî şixulê Xwedê bîne serî? Îsa li wan vegerand û got, Şixulê Xwedê ew e wekî hûn wî bihar bikin yê ku ew şandiye. Gelo xwişk û birayê çiren şixula Xwedê ew e wate ey yê ewî şandiyê wate em wî bahar bikin. Xudan kurê xwe şande vê dinê wate her kesê bariya xwe wî bîne hinda nebe ew e şixula Xwedê. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çiren. Bona wira Îsa kengê ji miriya rabû û ewî şagirtê xwe re got Herin mizginiyê bidin her kûl bendeyî vê dinyayê de kê bihariya xwe bîne û bê nuxmandinê wê xilas be. Xwedê firqî nekire nava mileta lê got herin hemû meriva re evê xeberana danasîn kin kê qebûl ke kê bê nuxmandinê wê xilas be. Bona wira îro Xudan ew mecal daye me, çawa îdî biratî gotin, ev xeberê mizginiye em îro dibên, qewatê Xudan bide me, wat ev xeberane em dilê xwe de xay kin. Ev xeberana îro me qenc dike, ev xeberana îro me digoyze, lê gelo xwişk û birayçiren. Îsa gota te ez ne yê wata texsîr dike ev xeberê min qebûl neke lê roja xilaziyê wê bê ev xeberana wê dîwana wî bike. Bona wira şikir be navê Xudan re wata Xudan îro dîwana meriva nake lê ew xebera Îsa min û tu qenc dike. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê cîran. Bira Xudan qewatê bide me çimkî gumana me ser Xudan e û Xwedê me nahêle. Çi bona wira xebera Xwedê em dixwînin gelek Îsa digeriyan, gelek Xudan digeriyan û Xudan gelek kereme dikirin. Lê gele hindik bûn Îsa çawa xilaskar qebûl kirin dilê xwe de. Û Pavlo jî bona wira dibêje, hata ez bi girî dibêjim, hata gelek xadeyê wan a zikê wan e. Ewna tenê seva tiştê di vê dinyayê difikirin, lê weletê me li ezmana ye, ji ku derê em çavnêhiriya Îsa Mesîh ne. Bira daha Xwedê ser me be, hata em hêviya Îsa ne, ezmana wê zûtirekî bê û Xwedê zane îro xemê min, zane çi min re îro lazim e û dikare min jî qenc ke qalibî û rehanî jî şikir be navê Xudan re. Bona were îro lazim e ez bahariya xwe gotinê Îsa bînim, bahariya xwe xeberê Îsa bînim, ew xeberana bi milûkçê qebûl kem, kîjan dikare rehê min xilas ke û qalibê min jî qenc ke. Merivek hengî kurê xwe anî cem Îsa, gote Îsa, hate kurê min nexweş e, qenc ke. Îsa gotê de tu bahar dikî û te ez ê kurê te qenc kim. Ewî giriya û çok de ber Îsa got ez bahar dikim lê alîkariya ne bahariya min bike. Îro Xudan dilê te zane, Xudan dilê me giş te zane. Îro çawa heye tu were ber Xudan, bêje Xudan ez dixwazim pêşê tu bahariya min qenc kî, tu qewatê bide min, heta ez bahariya xwe gotinê te bînim. Çawa meriv bona zara xwe Dilê xwe be ber Îsa vekir, çimkî Îsa dilê wî zanibû. Bona wira Xudan dilê me zane, zane rabûn û rûştina me, zane xemê me. Hemû ye tu îro bîne ber nigê Îsa, bêje Xudan ez dixwazim ata xebera te me qenc ke, ez dixwazim bahar bikim ew gotinê te û ew xebera Xwedê îro dikare me qenc ke, lazim e te bilûkiyê bi milûkiyê em qebûl kin. Çawa êdî biratî gotin bona Nêman, ewî çawa qebûl kir xebera Xwedê, kengê ewî Xwedê ça gotibû, ew wisa ta bû û ewî dîta ta ji kotîbûna xwe qenc bûye. Şikir be navê Xudan re, bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Amîn. Alîkê bira duakê bike birê min. Em ê daha kin gelo xwişk û birayê çîran. Şikir navê te re Xudan. Em pesnê navê te didin Îsa Xudan. Em razî ne ji te bona rem û kerema te hezkirina te Xudan. Heta tu nayî gihastinê Xudanê min ê şîreta tu duhê îro heta heta yekî hezkirina te nehatiye gihastinê Xudan, qewata te nehatiye gihastinê Xudan, tu Îsa Xudan, tu yekî şikir be navê te re em reca te dikin bira destê te be, bira rema te ke be, kerema te be, tu riha nî îro qenc ke û qalibî qenc ke Xudan, wate xebera te îro qebûl kin dilê xwe de. Kîjan dikare qenc ke, keremeta xwe bike, şikir navê te re. Em reca te dikin, afirandarê erd û ezmên. Ez nizanim ku te rê ne Xudan, xwişk û birayê me gişt e Xudan, temamiya topa dinyayê Xudan. Kîjan ev xeberane îro dibên, tu rema xwe bike Xudan. Ew şuxulya te tu dikarî bikî, tu kes nikare bike, tu bira nikare bike, ew rehê te yê pîroz dikare bike, şikir navê te re, tu keremeta xwe bike. Qewata xwe Xudan, dilê her yekê keve Xudan. Îsa şikir navê te re, heta te hat gunê me baxşand Xudan û qalibî jî qenc kir em pesnê navê te didin Xudan. Dahê te ser cimata te be, dahê te ser guhdara be Xudan. Keremeta xwe bike, şikiriya xwe bide kifşê Xudan. Em razî ne ji te, bona rehma te, bona hezkirina te Xudan. Heta tu me nehêlî Xudan. Çawa ew merivê 38 salî wata qe qenc kir te Xudan nexweş bû, kesekî wî tune bû Xudan, bona wî re Xudan îro gumana me ser te ye. Em barin Xudan hata tu me nahêlî tu yî şivanê me qenc, tu were remê Xudan. Îsa Xudan kê. Kê gazê navê te ke wê xilas be. Kê gazê navê te ke Xudan tu dibê Îsa. Çimkî tu dengê her yekî dibê. Tu dengê gunekara jî dibê Xudan. Bona wira tu rehma xwe bike. Bihariya her yekî qenc ke. Bihariya xwe xeberê te bînin, gotinê te bînin. Şikirî dine te em razîbûnê dine te. Bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Amîn. Birayê Alî Xwedê qewetê bide te. Em ê niha herîn dîsa bajarê Yaroslavê destê Îsa ser te be Alîkê bira. Em ê herin dîsa bajarê Yaroslavê birayê me Yaşa wira wê bistirîne min bibaxşînin bûna wextî civîna Duisburg paşiyê re hînê bistirînîn. Birayê Yaşa wê bistirîne û piştre birayê Nadir wê xeber de. Birayê Nadir. Birayê Yaşa Edlayî birayê min. Dîsa Edlayî şikir navê Xwedê re. Kerem bike. Gelê cimata Xwedan em tevî hev bistirên strana 118. Strana 118. Îsa Xudan gunehkar im, tu car bî te ez nikarim. Gune tu ji min wê dake, tu serwirtiyê nefsa min bike. Îsa Xudan gunehkar im, tu car bê te ez nikarim. Gune tu ji min wê dake, tu serwirtiyê nefsa min bike. Tu serwirtiyê nefsa min bike. Bê xûna xwe te em kirîn, ceza kişand û çerçerîn. Tu şivanê me yî xencî, efrandarê erd û esmanê. Bê xûna xwe te em kirîn, ceza kişand û çerçerî. Tu şivanê me yî xencî, efrandarê erd û esmanê. Efrandarê erd û esmanê. Hûn bawer kin Îsa ye rastî, riya emer û azayî. Her kes bi wî bihevîne, ew ê xêrê remê bibîne. Hûn bawer kin Îsa ye rastî, riya emer û azayî. Her kes bi wî bihevîne, ew ê xêrê remê bibîne. Ew ê xêrê remê bibîne. Xwişk-birano hûn bawer kin, ber wî de bin dewa bikin. Kê baweriya xwe Îsa bîne, tu car şermî ew namîne. Xwişk-birano hûn bawer kin, ber wî de bin dewa bikin. Kê baweriya xwe Îsa bîne, tu car şermî ew namîne. Tu car şermî ew namîne. Navê Xwedê muberk be û pîroz be. Amen. Şikir navê Xwedê. Yaşa bira. Xwedê qewetê bide te. Derbik dî dîsa em ê hev du bibînin birayê. Şikir navê Îsa. Amîn. Amîn. Nuha birayê me yê şirîn, birayê Nadir li hêviya me ye dîsa li bajêrê Nijnî Novgorod. Ez binêrim. Nadirê bira Edlayî birayê min. Edlayî te re birayê Nadir. Edlayî birayê delal. Xêr û xweşiya Xudan afrandarê me ser we hemûya be gelî biran û Kerem bike birê min. Xebera Xudan dibêje wekî ez mizgîniyê şerm hesab nakim çimkî ew qewat û qudreta Xwedê ye. Amîn. Qewata Xwedê ye çimkî mizgîniyê de qewat heye. Bona wê yekê ez îro dixwazim cîkî we re bixwînim kî derê em bînine bîra xwe. Nama Îbraniya serê sisiya rêza hefta aha dibêje. Bona wê yekê çawa ruhê pîroz dibêje. Îro heger hûn dengê wî bibihên, Îro rehê pîroz dibêje. Gelo niha hûn dengê rehê pîroz dibên yan na? Ev gelekî muhîm e, kêrhatî ye. Wekî meriv dengê rehê pîroz bibê. Çimkî nama Romiyê de tê nivîsar gotin. Ev in zarê Xwedê ku pê rehê pîroz têne rêberî kirinê. Îsa Xudanê me got, Ez diçim ezmên, lê we sêwî nahêlim. Ez ê rehê xwe bişînim, wê bê nava we de bimîne, bibe dersdarê we. We hîn ke û hê ew tiştê nebûyî wê we re bêje. Gelê xwişk birayê delal gudarino. Niha îro lazim e em bifikirin ser vê yekê. Bibin şadê rastiyê. Niha kî dikare mêr kîmî şadetî bide bêje ez dengê rihê pîroz dibêm. Rihê pîroz min hîn dike. Ez gudariya rihê pîroz dikim. Lê heger Dengê ruhê pîroz tu nabî, vir tiştek heye. Gerek em bisekinin xwe bipirsin, nek Xudan. Çima ez dengê te nabêm? Çimkî xebera Xwedê aha dibêje. Ew dersdar e. Gava dersdar hîn dike, şagirt guh nede dersdarê. Ew dersdar nikare gotina xwe bigihîne guhê şagirt. Lê heger şagirt gelekî guhdar e û guhê xwe dide ser xebera dersdar, dersdar çiqas dikare gotinê xwe, zanebûnê xwe digihîne şagirt. Gelî biran û gelî xwişkin û gelî gudarin û. Vê derê re dîsa bawerî lazim e. Lem ez dipirsim. Gelo tu bawer dikî niha rehê pîroz vê derê hazir e û dilê te re xeber dide. Lema dibêje. Bona vê yekê çawa ruhê pîroz dibêje. Îro heger hûn dengê wî dibihên Mîna kal bavê dixa serhişk nîbin dilê xwe nekin kevir. Çawa ku wana serî hilda, gava beriyê de hatine cirbandinê. Wê dera ku kal bavê te bi qelpê xirab ez ciribandim. Û temamiya 40 salî jî kirêt min dîtin. Ew behsa miletê cihû dike. Gava cemeta Îsraêlê ji Misirê derket. Berê qesidîn. Pêşê ber, piştê jî eskerê Misirê şûr. Hingê çi bikirana? Yan gerekê biketana berê bixeniqiyana, yan jî pêşûr bihatana kuştinê. Gelî birayê min, gelî xwişka, mecalê aha emrê hemûya de diqewime. Pêşê ber, paşê şûr. Çi gerekê bihata kirinê? Vê derê îdî alîkarî hatiye birînê. Vê deqê Xudan deng da Mûsa, Çima xwe rînîn dikî? Şiva destê xwe dirêj ke. Keremetê wê bê kirinê. Rast e belkî niha kes nikaribe bar bike. Gava Mûsa bi gotina Xwedê şiva destê xwe dirêjî ser barê kir, bar qelişî bû du dîwara, cimet nava barê re zahê re derbas bû. Ne hemû dikarin vê yekê bar bikin. Mecalê aha nebariyê pêşiya mêriv gelek hene. Wekî pêşiya xwe divînin, paşiyê jî divînin. Îdî nabînin azadiyê. Birayê min xwişka min. Gelî gudar e. Zûtirekê ev tiştê ku hûn niha dibînin wê ji wan xirabtir bibe serê dinyayê. Çimkî kitêba pîroz Eyantî sisê deha de dibêje, Temamiya miletê rûbarî dinyayê gişkê bêne ceribandinê. Lê gava tu hindava gotina min de amin bimînî, ez ê te xay kim. Tê nava agir re derbas bî, bîna bîso wê kincê te neyê, porê serê te wê nekizire. Agirê bona te wê bibe heweke sar. Van yeka de bawerî tenê la kêr tê. Bona wê yekê xebera Xudan aha dibêje. Haş xwe hebin xwişk birano. Nebe ku nava we yekî de dilekî xirab û nebawar hebe. Tiştekî ecêb tê gotinê. Xebera Xudan Xwedê nasa re dibêje. Xwişka bira re dibêje. Nebe ku nava we yekî de Dilekî xirab û nebar hebe. Çawa yek dikare Xwedê nas be dilê wî xirab be? Belê şebetiya vê yekê heye wekî Yuhena xwe xwe jî mak dike û dibêje, Heger yek dibêje ez Xwedê bar dikim lê birê wî ber çava reş e û birê xwe hez nake, ew mêrkuj e û mêrkuj nake paçatiya Xwedê. Lê gelo kê zane wek yek mêrkuj e? Niha dinyayê de gelek vî halê mêrkuştiyê de hene. Wekî birayê xwe hez nakin. Mêrkuj in. Lê daha dikin, diçin cîvayna. Ev yek şandiye Îsa. Em dikarin bêjin rihê Xwedê gava dibêje îro ku dengê wî dibê dilê xwe neke kevir. Îro rihê Xwedê dibêje. Dibe îro dilê te de xirabî heye. Lê tu haş xwe tuneyî. Û nebawarî. Mîna Pawlos Romî serê hefte de dibêje, Tu nikarî qencî bikî. Çawa Pawlos dibê ez dixwazim qencî bikim nikarim. Lê xirabiya ku naxwazim bikim ez wê yekê dikim. Heger usa ne îdî ne ku ez dikim xirabiya ku naxwazim bikim. Lê qanûneke din nav min de heye. Pey li ser min dike, zorê min dike, ez wî tiştî dikim çi ku ez naxwazim bikim. Wekî wisa ne, ne ku ez dikim lê gunehê nava min de ew dike. Ez çi merivekî hêsîr û belengaz im kê min ji vî qalibê mirî xilas ke. Mala Xuda nava be heye azadî. Yek dikare xilas ke meriva. Gelî biran û gelî xwişkin. Gelî gudar. Dilê xirab gelekî xirab e. Çawa dikarî bizanbî ku dilê te de xirabî heye? Çawa bizanbî te dilê te de nebarî heye? Nebarî gava tu baweriya xwe gotina meriva tînî. û gotina Xudan nayînî. Xudan gote Adem, Nexwe tê bimirî. Lê neyar got na, bixwe tu namirî. Vir însên baweriya xwe gotina neyar anî nek ya Xudan anî. Mesela diçî nexweşxanê Hekîm dibêje, doxtor dibêje tu nexweş î tê bimirî. Xwedê divê na, tê bijî. Meriv baweriya xwe kê tîne wî halî de ji diçe. Yan merivê xirab tu haş dilê xwe tune yî. Tu xwe xwe zanî. Dilê te de dertên her tiştê xirab çawa Îsa got. Tiştê ku devê mêriv va diçe nav dilê mêriv meriya naherimîne. Lê ew tiştê ji dil derdikevin ew mêriv diherimînin mêriv dikujin. Carekê belkî min gotibe jî nayê bîra min. Em çûn kelê hepsa jina 2800 kulfet bûn. Li wir qîzikek hebû 13 salî. Dilê min gelekî li wê şewitî. Kunê min wê hat. Ha cihal zarok. Çawa ketibû vê kelê? Got em tamekî din de dibînin. Çimkî emrê wê nedigihîşte tevî mezina bima. Lê got wekî gotine xebera Xwedê îro wê bê vê derê gotinê îzna me dane em hatine bibên. Lê hingê min pirsî, Qîska delal, heyfa te nîne, tu gune nînî. Çend salî yî? 13 salî. Lê çawa tu ketî vê hepsê? Gunê xwe kir hêsir barand, got ez 13 saliyê me. Min merî kuştiye. Min got naqewime tu merî te merî kuştibe. Erê, kaxez defterê min da nivîsîne. Wekî min merî kuştiye. Lê tu çi dibînî? Erê min merî kuştiye. Min got rast tu nabêjî derewa dikî. Na ez xwe xwe zanim kirê xwe min merî kuştiye. Lê min got hakim çi nivîse kaxeza te de? Hakim jî nivîse divê wekî min merî kuştiye. Min got hakim jî rast nenivîse tu jî derewa dikî. Ew sekinye dudilî dibe nizane ez çi dixwazim jê bipirsim. Min jê pirsî da serwext kirinê de. Lê min got heta kuştinê çi tevî te qewimî wekî te kuşt. Keserek katê da bîna xwe kişand, hêsir barand, got min perê kalkê xwe dîtin, demê min kişandê, kalkê min pere neda min, min jî kêr hilda kalkê xwe kuşt pere birin. Min got qîska delal. De niha binêre wekî hakim dîwana te rast nekiriye. Hela binêre kê pey ser te kir, kê zor da te wekî tu merî kuşt. Xirabiya dilê te da. Nebe ku dilê we da dilekî xirab nebar hebe. Xirabiya te pey ser te kir. Lê çi xirabî bû? Xirabiya temê xirab, xirabiya temayê, pere destxistin qazinçkirinê, ewî zorta te wekî te merî kuşt. Hingê ewê fehm kir, nizanim yan fehm nekir. Min got heger tu emrê xwe derbas kî heft sala şûnda tu derkevî herî gelo ew xirabiyê ji te derkeve yan na heger derneyê tê dîsa wê rê diherî. Lê qence tu baweriya xwe Îsa bînî wekî Îsa te xilas ke. Niha îro dengê rehê pîroz hemû ciya tê belakirin gotinê de. Çawa nivîsar e, rojê axiyê de eva mizgîniya nava temamiya topa dinyayê de wê bê belakirinê. Kê bawer bike wê xilas be, kê bawer neke wê nava gunehê xwe de bimire. Lema xwişk birayê te delal, îro dilê min jî nava min de dişewite, dikeskize. Çima xwişk birayê min yê ku têne civînê Nişkê ve ew roja hatinê derî bê dada û Xudan wan kesan re bêje ez te nas nakim. Lazim e îro dengê Ruhê Pîroz bibihên. Çimkî Xwedê me re soz daye. Gerek em zanibin. Nebe wekî ev dilê me pişta xwe bide Xwedayê zêndî çawa divêje. Nebe ku yek we dilê nava we yekî de dilekî xirab û nebar hebe ku pişta xwe bide Xwedê sax, Xwedê lê zêndî. Lê her roj dil bidine li ber hev. Heta ku nivîsarê de bona me nivîsar e. Wekî ji we tu kes pê guna nexape. Nebine ser heşk dilkevir. Însan çima dibe ser heşk dilkevir? Naxwaze ji Xwedan tiştekî bibê, çimkî ji dest guna tê xapandinê. Gune wan dixapîne. Çimkî em tevî Mesîh bûne xaypar. Zanin em kê ne? Em xaypar in. Texmîna we çi tiştê Îsa heye? Çiqas Îsa qazinç kiriye? Îsa got, Erd ezman hemû yêd min in. Hûn gava bibên vê yekê wexta dibêje kitêba pîroz em xweypar in tevî Îsa. Demek nek tenê em rê xwe didin xilaskirinê. Em dibin xayparê Îsa tevî Îsa çi ku yê wî heye em dibine xayê wê yekê jî. Bona wê yekê em wê baweriyê serî de heta xilasê heger em qewîn bigirin. Awa çawa jor hate gotinê, îro heger hûn dengê wî dibihên, serhişk nîbin, çawa wextekê we dikir. Demek ew sozê ku bona ketina nava rehetiya wî hê dimîne bona me. Lema em gerekê haş xwe hebin ku ji me tu kes ji wê rehetiyê dernemîne gelê xwişk birana. Çimkî me re jî ew mizgînî hate dayînê çawa pêşta geleka re hatibû dayînê. Lê belê ew mizgîniya ku wan bîst kar neda wan pêşa. Çimkî çima kar neda? Em dibînin wekî dibêje çimkî bi bariyê qebûl nekirin. Lê em ku bawer dikin em ê bikevine wê rehetiyê. Ev yek aha ye çawa ku Xwedê got. Wekî em dibine xweypara wî. Lê dibînin vê derê du tişt hene. Gune û nebawerî. Ev her gelek tiştekî xirab in. Birayê min, xwişka min, gava tu ji guna dûr kevî û baweriya xwe gotina Xudan dînî. Wekî din tiştek te re ne lazim e. Zeman çawa nema Tesalonîkiya de nivîsar e. Zemanê bêolîtiyê qewat digire. Çiqa diçe dinê xirab dibe. Dilê însên tê guhastinê. Dewsa qencî xirabiyê dikeve. Dewsa baweriyê nebariyê pêş de tîne. Vê derê me re lazim em şerê qenciyê pêş de bibin. Kîjan e şerê qenciyê? Çawa Pawlos got, Min baweriya xwe kir, girt, xwe kir, riya xwe qedand. Baweriyê de rê heye, wekî gerekê biqedînî, bigihîjî ewî sozê ku Xwedê me re daye. Gerekê vê derê jî sebra te hebe, çawa hate gotinê. We re sebir lazim e wekî sozê Xwedê bistînin. Lê çi ku pêşiya te heye ew ceribandin. Vê yekê de xwe bispêre Xwedan, tu car netirse û nebivînî pêşiya xwe wedê çetin, zemet, ber paşê jî şûr. Wekî vê derê guman û hîvî tune bû ku cimet xilas biya. Lê Xwedanê me Xwedan bû Ew Xwedane wekî xilas dike. Romî serê çarer de çawa tê gotinê de ew dera ku guman awa gotî hîvî tune bû. Îbrahîm bi guman bi hîvî bawar kir yê ku soz daye wê xilas ke jî. Niha tu van gotinê Xwedan bibê. Xwedan te re gotiye ez ku bim tê jî wira bî. Tu nexweş î ez ê te qenc kim. Tu gazî min kî ez ê dengê te bibêm. Netirse ez xayê te me. Ez bavê sêwiya me. Xayê jinebiya me. Tayê ketiya me. Şivanê qencim ku emrê xwe bona pezê xwe didim. Rastî emrê xwe bona me da gelê xwişk biran. Gerekê îro em bifikirin ser dilê xwe. Nebe dilê me de ev tişt hebin. Dilekî xirab û nebawerî. Nebawerî tiştekî xirab e. Mesela ez ê tiştekî ji bijim û ser hev dabînim. Hûn bar dikin wekî Xudan xêlif ji devê xwe tiştek dernexistiye. Ez bar dikim wekî hûn bar dikin. Lê ew ê temîk da me. Got xizna xwe ser erdê necivînin. Çima? Çimkî dizê bidize yan zengê bixwe. Lê xizna xwe ezmên bicivînin. Çima? Cawa cuda heye. Kî derê xizna we he, wê derê jî dilê we pê ve girêdayî be. Niha kî dikare vê yekê bike? Ez dibêjim kî dikare vê yekê bike? Çimkî ez nizanim. Hinek dişînin ezmên xizna xwe yan naşînin. Yan zanin xizna wan ezmên e. Awa gotî zimanê niha banka te kî derê ku tu perê xwe zêrê xwe dikî kî derê ye? Xwe bifikire ezmên e yan ser erdê ye? Heger erdê ye dilê te vir e. Heger ezmên e weksan e tu bawer dikî ser tiştê jorin difikirî. Çawa ku Lûsya de dibêje heger hûn tevî Îsa mirine Wekî sana ser tiştê vê dinyê nefikirin. Lê heger hûn Kolosya serê siya da tevî Îsa ji mirinê sax bûne rabûne ku sana ser tiştê jorin bifikirin. Wekî kî derê ye? Xudan jor ezmên e. Em gerekî bicebînin ser tiştê ezmên bifikirin. Lê tiştê vê dinyayê çi ku tê dîtinê de evana hemûyê inda bin. Em bawer dikin wekî pê xebera Xudan erd ezman heta na hewa sekiniye. Lê çi ku ji qewata te dere tu dilî nebe, nevêje Kê wê min xilas ke? Kê wê min qenc ke? Kê alîkarê min be? Ew Xudanê te ye, kîjanî emrê xwe bona te da, mir, dewsa te mir. Û tu rûspî kirî, gava ji qebrê mexber derket û ber bav sekinî dîsa Xudan, Bavo, min gunê van hemûya hilda ser xwe, ez ji ber wan ve mirim, Niha ez sax im, ew jî gere tevî min sax bin. Mala Xudanê me ava be. Ew ê zûtirekê bê, em ê bijîn, em ê heta hetayê ev ê mizgîniyê lazim em bela kin. Kîjan mizgînî? Ew mizgîniya ku Adem mirin tam kir mir, Niha jî Îsa dewsa me ew gune alt kir kuşt, jara mirinê nav mirin de derxist û em sax kirin bona jiyana heta hetayê. Mizgîniya nemirîbûnê bira mala Xudan ava be, ser zarê me kêm nebe heta hetayê. Amîn. Em ê duakê niha bikin. Gelî xwişk bira. Dilê te de çi heye? Çimkî Îsa gava nava mixilqetê re derbas dibû, dor xwe dinêrî çep rast pêşiya xwe. Zanibû gelek nexweş hene, seqet hene, ketî hene, desteng hene. Lê kê ku hewara xwe danî gazî dikirê de Xudan alîkarî wan dikir. Û digot, Kî derî xe deriyê li ber vebe, kî bixwaze wê bistîne, kî bigere wê bivîne. Heger tu bar dikî, gerekê vê peyvê dahê re nexweşî gere qenc bî, derd qula danî gere baristan bî. Bêtaqetî gerek qudûm kî rabî ser qudûmê xwe. Çimkî Xudan soz daye. Ew Xudanê afirandarê erd û ezmên, mirî û zîndiya ye. Em dua dikin. Padşayê erd û ezmên, bavê rihê me, em gazî te dikin bavo. Çimkî pê xûna Îsayê xwe te em kirîn. Te bi qîmetekî gelekî biha em kirîn bavo. Îro qîmetê me qîmetekî biha ye ber çavê te. Çimkî pê xûna Îsa te em kirîne bavê min. Lema em îro nikarin ferqîkê bibînin. Yan halekî wisa giran bibînin wekî qewata te negihîje tu xaykî, qenckî yan xilaskî bavê min. Em niha hîvî dikin ji te. Kê îro zar ziman ketiye, bîna xwe nakişîne, şil û şet e, nexweş paldaye, derd û kul xema ve gîro ye. Bavo, em tiriş dikin saya xûna Îsa, azadiyê bidî gişka. Wan sax silamet kî, qewîn qedîm kî, wan saya xûna rêtî rûspî berxwe bidî sekinandin. Bavê min, em pê te şane. Em pê te difirin tu perê me yî. Çimkî tu Xwedayê zêndî, saxî nemirî. Te ku çi kiriye tu dibî. Te çav çi kirine tu dibînî. Te dil danîne nav me de tu dila zanî bavê min. Lema em hewara xwe navê te yî pîroz tînin. Pêştirî te me re tine Xwedêkî mayîn. Pêştirî te tine me re hekîmekî mayîn. Pêştirî te tine me re dersdar şivanekî mayîn bavo. Em te de guman in. Tu me xay ke. Van rojê axiriyê de wek em bawer bikin tu nexweşî wê me nekeve, tu tengasî wê zorê nede me, tu mêrxas wê ser me nekeve. Tu yî bavê me, hekîmê me, padşeyê me. Mêrxasê me tu yî bavê min, şikir be navê te yî pîroz. Em zav razî ne wekî te em kirîn, te em ji diyarê miriya, te em ji hêşka mirinê xilas kirin, ji geliyê heywayê aza kirin, ji derd û kula, ji nexweşiya xilas kirin bavê min. Em zav razî ne wekî em îro bin siya destê te de dijîn. Tu sifetê xwe Gul dî ser me. Beşera xwe xwedayê min ser zarê xwe xaşkî û kem li ber devê wan xî. Şabûnê bikî dilê wan a. Wekî bawerî bi destê wan da be Xudan çawa mertal şûrê te du devî jî xebera te dilê wan da be. Bikaribin miqabilî neyar û nêtê wî yê agirî bisekinin. Em pesnê navê te didin, şikiriya xwe navê te pîroz tînin. Em bar dikin wekî te dengê me bihîst Xwedayê min û bona çi ku hate dakirinê ewan nexweşa. Xwedayê min, Rebê min, bira bi navê te rabin ser piya sihet qewata xwe û bi baweriyê bêxof bêtirs pê navê te, pê navê Xwedayê Îsraêlê ça Dawid got. Miqabilî dijmin şerê xwe qencê bikin. Em zar razî ne bona dayîna te. Bira navê te bimbarek pîroz be. Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn. Amîn birayê Nadir. Xwedê qewetê bide te, şikir navê Xwedan. Xwişk û birayê min yê şirîn, niha ez teweqî dikim bimînin ser onlinê çikî paşiyê re em ê hemî dua bikin bi birayetiyê. Bûna ev xem û hoksê derd û kulê we xemê we we anîn pêşiya Xwedan. Binêrin xwişk û birayê me mizgînî isa dibe. Xwişka Garînê ji Yaroslav heta xwe hazir bike û piştre birayê Anzûr wê xeber de. Lê mizgînî isa divê. Încîla Yohenna Încîla Yohenna Xwedan dît wextê gelek xelkê cût, miletê Îsraîlê cût hatibîn hebandinê. Hatibîn rûmetê Xwedê bibînin. Lê Xudan dît, Îsa dît ev mirov hatine nivîsiya roja paşiyê bî, roja eydê bî û ev mirov wê vegerin mala xwe lê Xudan bi xwe re nebirîne. Xudan Îsa bi dengek dil û can gazî kir. Bi dengek dil û can gazî kir. Roja paşiyê bî. Saeta paşiyê bî, deqa paşiyê bî. Dil û can gazî kir kî tênî ye bila bê ba me, ez ê kaniya ji kaniya avê ez ê bidimê. Xwişk û birayê şirîn, civîn diçi, xeverdana Xwedê diçi, Îsa nahêle tu biçî malê, gazî te dike, bi deng û bi dil û can bi devê biraya, bi rihê pîroz gazî dike û bimîne hêviya wî, ji wê avê vexwe. Bila Xwedê qewetê bide we, em ê paşiyê bira re dua bikîn nuha xwişka me Garînê wê strankê bêje û paşê birayê me Anzûr wê xever de. Garîne xwişk Edlayî. Xwişka Garînê şikir navê xwe dan kerem bike. Strana 29 Eger dixwazî tu xwe bibînî dengê wî xweş guhdar bî. Eger dixwazî şîret herdî û berîne xwe derman kî. Eger dixwazî şîret herdî û berîne xwe derman kî. Eger dixwazî tu xweş bî ji xerabiya de dûr bî bi bawerî tu nêzîk be û xwîna wî doz qebûl bike. Bi bawerî tu nêzîk be û xwîna wî doz qebûl bike. Yan jî dixwazî tu zanebî zanebûna asman herdî te re lazim e sabekî Temê mezan yê bexûnî te re lazim. Eceb li şaş nebî Te me xebera wî dabî Ne rast ne çep li şaş nebî Te me xebera wî dabe Ne rast ne çep li şaş nebe. Amen. Xwedê qewetê bide we. Em zehf memnûn in ji Îsa. Destê Îsa ser we be. Niha birayê me Anzûr ji bajarê Nijni Novgorod. Birê Anzûr Edlayî birê min. Edlayî, Edlayî birayê Rafî Edlayî. Kerem bike birê min. Edlaya Xudan bira ser me hemûya be. Çimkî em zanin wekî nava edlayî de em dikarin dengê rehê pîroz bibin. Îdî hate gotinê wekî em dengê rehê pîroz dibin gerekî dilê xwe nekine kevir. Çimkî Xudan e wekî tevî me xeber dide. Şikir be navê wî re. Kitêba Eyûb de nivîsar e divê carekî Xwedê tevî meriya xeber dide. Lê wekî merî ser va naçe dibêje cara du da xeber dide. Dibêje bi xewnê de xewa kûr wekî tîne ser meriya. Ya du da jî wekî merî dî nav cî nivînê de nava nexweşiyê de hingê Xwedê fikra meriya vedike û tevî meriya xeber dide. Em dizanin wekî roja îroyê xem hatiye dayînê de wekî seva nexweşa gerekî bê dewakirinê de. Em zanin nexweşî ewa halek e wekî merî zaf nêzîkî Xwedê dibe. Hingê dest pê dike digere xwestina Xwedê dixwaze bizanbe seva çi çi cûreyî ça dikare ji wî tiştî aza be. Hingê ça tê bêjî guhê meriya tê vekirinê wekî merî dengê Xwedê bibe. Şikir be navê re xwişk birano. Lema jî em hîn bûne nava tengasiya de jî şikiriyê bine Xwedê de çimkî şandî xaxa dibêje dibêje em bêjin ça tê bêjî min xaş tê rojê tengasî rojê şistiya min çimkî ez zanim hîngê de ez bi Xwedan qewat dibim. Şikir be navê wî re. Ez kitêba Lûqa dixwazim bixwînim cîkî serê pênca xebera hevda. Dibêje rojekî çaxê ewî hîn dikir Fêrisî û dersdarê qanûnê jî rûniştî bûn. Ku ji hemû gundê Celîlê, Cihûstanê û Orşelîmê de hatibûn. Qewata Xwedan hebû wekî Îsa nexweşê wan qenc bike. Şikir Xwedê re. Naga em bi rehê pîroz em texmîn dikin wekî qewata Xwedan vira jî hazir e wekî Îsa nexweşa qenc bike. Şikir be navê wî re. Xweş birano. Mala Îsûs ava be. Bira jî Lûqa serê heşta nivîsar e dibêje wekî merivek dibêje serwêrê kinîştê hebû. Qîza wî 12 salî bû ber mirinê bû. Dibêje çû xavîte ber piyê Îsa da û got were mala min çimkî qîza min yek tenê ye ber mirinê ye wekî tu bêy lê qenc kî wekî qîza min nemire. Zanî em bêjin vira gişk pirsin seva me Xwedê nasa. Serwêrê kinîştê tê xwe davêje ber piyê dersdarekî cihal sîsalî wekî hînkirina wî de zaf pirs pêş de dihatin. Serwêrê kinîştê jî qebûl nedikirin hînkirina wî. Lê wiya seva xatirê qîza xwe wekî qîza wî ya doxdirtî bistîne hemû rûmeta xwe, navê xwe, dengê xwe hemû tişt anî ber piyê Îsa, xavîte ber nigê Îsa û got were mala min çimkî qîza min ber mirinê ye. Wekî Îsa rêva diçû, nivîsar e dibêje qîzikek jî hebû dibêje 12 salî nexweş bû. Dibêje wiya jî fikrê xwe da danîbû wekî ez rîşê kincê Îsa kevim ez ê pak bim. Çimkî pêşiya wê yekê hemû hebûna xwe, wadê xwe, mecalê xwe dabû xeftandinê de lê doxdirtî nestandibû. Xwişk birano naga ça tê bêjî ev her cure em gerekî bine ber hesaba seva xwe. Yekê 12 sala geriyabû çi cure hebû ceribandibû wekî doxdirtiyê bistîne. Lê doxdirtî nedîtibû tenê mabû ew û Xwedan. Hemû xewata xwe, hebûna xwe, nasê xwe, cûrê xwe giş dabû ceribandinê de. Lê doxdirtî nestandibû. Lê serwêrê kinîştê nexwest nexweşiya qîza xwe sa dirêj ke carekî re çû xavîte ber piyê Îsa. Naga em zanin wekî nava cemeta Cihûya de wî cûreyên nexweş ji nasa îznê wî tune bû wekî destê xwe bida meriya de çimkî ewana jî tevê wî ya gerekî netemiz bihatana hesabê. Naga roja îroyî seva me divekî pêşiya me zaf qanûn hene, zaf pirs hene, zaf erf edet hene wekî îznê natne me de em a peşkere herne xwe bavêjne ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînin xûşk birano. Naga wade hatiye. Tu naga em bêjin divekî halekî giran danî. Divekî te wadê xwe dirêj kiriye eva çend sal e tu nikaribî, nikarî em bêjin ji nexweşiya xwe aza bî. Lazim e wekî tu carekî xwe re şêwir bikî. Xwe bidî em bêjin emrê xwe bidî ber hesaba û herî xwe bavêjî ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînî. Ça bîna ev serwêrê kinîştê carekî re dirêj neke, carekî re here xwe bavêje ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînî. Mala Xwedê ava be, şikir be navê wî re. Ez naxwazim zafî dirêj kim çimkî wade êdî hatiye nêzîk bûye. Naka wisa nava min de, fikrê min de, nava rehê min de heye wekî em seba nexweşa diha bikin. Çimkî ev tiştana wekî em dibêjin ça tê bêjî pê wadê derbas bûye em xeber didin lê Îsa duh, îro û heta hetayê nayê gihastinê dîsa xûte wî se mala wî ava be. Çi rûmet û keremet, çi em bêjin tişt hêne hîngê wekî Îsa kiriye, roja îroyî dîsa ewan tiştana dike, mala xwe dana ava be. Çimkî xaxa got, şagirtê xwe re got wekî evan keremetana wekî hûn dibînin, hûn ê ji vana hê zêdetir bikin, pê destê we wê hê zaf tişt bêne kirinê de. Şikir be navê Xwedê re xweş birano. Em şade ne, em zanin wekî malê me de yan cihê civînê me de zaf keremetê mezin Xwedan nîşan kiriye xweş birano, em du dilî nînin. Naga Em dîsa ber wî Îsayî ne. Em naga her rûmeta xwe, navê xwe, em bêjin erf ede çi heye, em gerekî a peşkere gazî navê Îsa kin, wekî bikaribin remê ji Xwedanê xwe bistînin. Mala wî ava be. Amen. Birayê Anzor, min çi bigota? Vira zehf Ez bawer dikim evên rojî girtîn, evên duayê de ne, isa mektûb şandine, zehf xelkê mektûb şandine bona tobekirinê. Bi dil û can tobe bikin, jiyana xwe bidin Xwedan û zehfa jî mektûb şandine bona zaroka, zarên wa jî tobe bikin, kifletên wa, zilamên wa tobe bikin, nefera ve û Li vira jî zehf xelkî dîsa mektûb şandine dibên teweqî dikin bûna dua bikin bûna kaxezên wan yên li Kêrmanya ne yan Almanya, Holanda çi derê bin xwişk û birayê me ez dikarim bêjim we ewilî qebûl kin Îsa û tu li kura bî Xudan bizane tu lazimî wê kaxeza te wira bide te jî. Zehf hene hefs û zîndana de Hefs û zîndana de isa jî nivîstîne, têl lêxistîne, teweqî dikin, em dua bikin bona wa, di hefsê de zarokên wa, birayên wa, xwişkên wa tobe bikin, destê xwe Xudan dano wa, derxin ji hefs û zîndana û xwişk û bira jî hene bona rihê pîroz Rojî girtîne, dua kirîne, Xudan hemî dibîne xwişk û birayê min yê şirîn û zarû hene, çavê wan ne qenc in, nexweş in, çavê wan ne qenc in, Xwedê dane nikarin qenc bibînin û germatiya wa heye, nuha yekê jî ji Ermenistanê têl lê xist, kurkê wa depresîf. Rihê wî jî ne qenc e isa tuxtor hatine birine nexweşxanê û ji Swîdê jî têl lê dixin dibên dua bikin bona me, bona zarokên me, ez mizgîniyê dixwînim lê ez nikarim fêhm bikim. Birayê min yê şirîn, xweha min ya şirîn, tu bi dil û can tu wextê hiş xuyekê bikî, tu fikrayî bikî, şev û roj Xudanê fikra te jî veke. Heş Xudan bike pitir. Û nêzîkê yî bibe pitir û Xudan wê fikrê te jî veke. Û çû kul û xemê heyî jî bûna zarokê xwe zehfka zehfa bo tobekirinê dayîne û bo rihê pîro jî. Em niha teweqî dikin birayê Anzor tu biraya ve li wir e dua bikin û civînê hînê bigirin bavê me yê ezmana hîn her çar bira birayê min û piştê re tiştomişt hene ez ê paşiyê re jî bêjim. Şikir navê Xuda. Kerem bikin birayê min. Şikir Xwedê re. Şikir be navê te re Xuda Nîsan. Em dîsa ber rûmet û hizûriya te sekinîne bavo can. Tu dibînî Xudan Îsa ev cemeta wekî xemê xwe pêş dianîn bavo can. Wekî bar nedikirin, nedigotine. Xwişk û bira werin ser çoka. Bar kirine wekî tu ew Xwedê wekî dengê zarê xwe tu Îsa wê alîkariya we Wekî bike. tu ew Xwedê Îsa wê qewat û alîkariya we zorî bike. Xudan Bikevin can ser wekî tu çoka. dikarî Gazî wî ewan bikin. denga bibî bavo can şikir be navê te re. Mala te ava be bavo can em razî ne ji te Xudan. Tu dibînî Xudanê min î şîrin nava cemeta te de navê zarê te de zaf meriyê nexweş hene Xudan wekî bihar kirine wekî cemeta te biratî seva wana dewa bike bi navê te bavo can wê wana azayê bistînin wê hema hema naka Xudanê min î şîrin nek hinek dereng lê hema naka bikarbin rabin Xudan ser nigê xwe bisenin sihet qehwat pêş de herin bavo can şikir be navê te re mala te ava be. Tu ew Xwedê wekî duh, îro û heta hetayê nayê gihastinê de. Qewata te dîsa cî dane bavo can. Lê vir vira pirs pirsa me ye. Çi em dikarin dilê xwe ber te vekin Xudan? Çi em dikarin wan qanûn erf edetê wekî giranî pêşiya me ne nahêlin em bêne ber bi te bavo can? Em ça bikaribin wan tiştana pêpez kin û bêne ber bi te Xudan? Wekî em bikarin bi bariyê te kevin Xudan. Wekî ew nexweşî çi nava me de heye gi bê sekinandinê de pê navê te Xudan Îsa. Razî ne ji te mala te ava be bavo can. Isa jî seva wan meryana Xudan wekî xasne rey pîroz bistînin bavo can. Çimkî bihar kirine Xudan. Dibînin ewan meryana kîjan bi rehê pîroz hatine nixmandinê. Nava wana de edlayî, hezkirin û emir heye Xudan. Ewana jî dixwazin bavo can wekî bibine mala rehê pîroz. Dixwazin bibine parizgeya rehê pîroz. Wekî rehê te nava wana de bijî bavo can. Razî ne ji te mala te ava be. Amen. Ya Xudan, Afrandarê erd û ezmên, Ti yî dila nenetkî her tişt te ve eyan e Xudan. Ti me zanî me re çi lazim e û kê ku naga hîvî reca dike Xudan, ber te tabî ye Xudan. Ti bide ça xwestina te ye emrê te ye Xudan. Em zanin xwestina te qenc e çimkî tu bavê remê yî. Tu yê remê dikî Xudan, hewarê însên tê Xudan. Wisa ji ez hêvî dikim Xudanê şîrin di nava miletê me de pala dexe. Biratiyê dexe wekî dil û can bixeftin Xudan. Ev ê mizginiya te da nasîn kin Xudan. Bixeftin Xudanê şîrin wekî hesabê xilasçiya roj bi roj zêde be Xudanê şîrin. Çimkî gelek hewcê dildayînê ne Xudan. Hewcê xebera te ne Xudan. Gelek tu dixûnin fehm nakin Xudan wan re lazim e bê şirovekirinê. Ez hêvî reca dikim tu pala dexe Xudanê şîrin. Issa jî bona nexaşe hêvî dikim. Bona wan xûşka wekî zar re dixwazin Xudan. Ez hêvî reca dikim pê navê te. Çimkî te xaxa got ez im betnê vedikim ez im da didim. Tiştekî çetin destê te tune Xudan. Reca dikim hêvî dikim Xudanê şîrin. Te wê pêşkêşa xwe bide Xudanê şîrin. Bona rûmet û navê xwe Xudanê şîrin. Ez ji xemê mayîn Xudanê şîrin. Wek îro cimeta te bê xema hatiye ber te Xudan. Hêvî reca dike Xudanê şîrin. Te bide xatirê navê xwe. Wê xûna Golgotayê wekî hatiye rêtinê Xudan. Te were remê. Were remê Îsa, hewara her xwişk û birakî were Xwedan, pê rê xwe yî pîroz Xwedanê şîrin, agirê rê te yî pîroz bira bişxule nava her yekê de Xwedanê şîrin, her yek jî ji tehm bikin bibînin tu şîrin î, ava û çê Xwedan şikir navê te re Xwedan, nêzîkî dilê kevir keve jî Xwedan. Dilê kevir hûr ke Xwedanê şîrin û derê dilê wana veke û tu têkevê tevî bavê Xwedan û têkevê şaya xwe bike Xwedan. Ew ê şabûna xwe têke nave dilê her yekê Xwedanê şîrin. Kîjan hewcê ber dilê ye, kîjan hez niye Xwedanê şîrin. Dixwaze ber dilê bistîne Xwedan, tu xebera xwe naga bişîne Xwedanê şîrin. Ya Xwedan tu yî bavê me ber dilê me Xwedanê şîrin. Em bar dikin Xwedan çi halî dabin, çi tengasiyê dabin. Çi kul û derd da davan Xwedan, tu yî derda derman dikî Xwedan, birîna qenc dikî Xwedan, di cê bê guman destê xwe dirêj dikî Xwedan, gumanê zêde dikî ava û çê Xwedan, bira navê te pîroz be Jesus, şikir navê te re Xwedan. Xayê reyê me, tu dibêyî bavê min. Berî ku wan xwişk bira Xemê xwe giyandine me wek em bona wê yekê ji te bixwazin bavê min. Êdî te ve eya. Tu zanî tu dibêyî. Çimkî tu Xwedayê min xweşîniya mûriyê gudarî. Dila nene dikî. Nêt fikrê mêriv zanî. Ne ku tu natî bavê min, çimkî tu remî rem ji te diçe. Xêrxwazî xêr ji te dikişe bavê min. Tu hubî huba te mîna çema ye bavê min. Tu mirina tu kesî naxwazî. Tengasiya tu kesî naxwazî bavê min. Tenê îro însan xaxa. Nikare ji isa bixwaze çawa ku tu dibêjî. Du dilî dibin. Kirê xwe mecalê xwe çetin tê bêjî nava ortak di kevira de dibînin. Bê safîtî dibînin bavê min. Lê her pirsa ku tu safî dikî. Bi navê yek em nahewara xwe te tînin. Gaziya xwe dikine mala te. Bavê min pê navê Îsa ji te dixwazin. Tu bîr bînî wî da Îsayî ser xaçê wekî digo bavo bibaxşîne çimkî ewana nizanin çi dikin. Ya bav însan ji xaliyê bûye xaliyê wê here axê. Lê em zanin Xwedayê min tu naxwazî însanî dî axê de here xarê. Tu dixwazî heta yê bin axê jî derxî saya xûna xwe ye pîroz. Çimkî tu remî rema te nayê kişandin bavê min. Erd ezman têra te heba te nakin bavê min cî nake. Lema em dixwazin Xwedayê min vê yekê ya Xwedan. Ji nebariya meriva Xwedayê min însan xaxa xwe dide cefê. Tu vî şaşiyê ji bibaxşîne hemûyan. Ew xwişk birayê wek îro derê teng danin. Kê nivîsiye kê tê lêxistiye. Bira ew bêne ser textê te, ber çavê te bêne bîranînê. Wekî tu wan binêrî û zûtirekê ca wana bidî bavê min. Em zav razî ne wekî te bihîst. Niha wan hemûya aza berdî. Her çi kela hepsa danin dergiyan vekî mîna dergiya hesinê ser Pêtrosakî vebûn wan jî lexî azadiyê. Her çi nexweş rekî ser piya. Her çi nexweşin derdikulin baristankî sebir sikanê têkî dilê wan hemûya. Hemûya ji bin perrê xwe de xaykî bavê min. Rojê axiriyê de zemanê xirab de me xaykî. Svetê xwe ser me goldî ser zarê xwe de perê xwe. Esa jî bira dayê te servan xebatkara şixulkara hala Xwedayê min wekî bikaribin xulamtiyê te re bikin xebera te re bikin wekî xaxa hemû ji em bikaribin bêjin em xulamê bêkêr in. Çi ji me dikeve em wê yekê dikin. Xwedayo tu wê kerema xwe bide zarê xwe hemûya jî aza berde xêr û xweşiyê de. Wekî rabin şikiriyê bine navê te. Yê rehê pîroz xastiye tu bidê day. Yê nexweş rekî ser piya. Yê bê ber tu berava dagirî. Herçî xema ve girtîne tu wan ji xema azakî. Bira navê te yî pîroz bimbarek be Xwedayê min. Navê te zor e. Ji navê te erd ezman Xudan îro dilerize. Çimkî te hemû tişt afirandiye. Em zav razî ne ji dayîna te. Xêr û xweşiyê ve cimata xwe berde herçê gudar jî. Berê Xwedayê min çawa xebera te girtîbû nedihiştin. Lê îro hemû hatine girtinê xebera te azaye mala te ava be. Îro ez şadetiyê Xudan dibînim wekî te got tiştê ku ez niha va dizî va guhê we de dibêjim rojê bên wekî wê ser bana bikin gazî. Em vê yekê de pesnê te didin şikiriya xwe navê te tînin. Wekî her gotineke te bavê min miyaser dibe tê sêrî. Em zav razî ne. Niha destê xwe yî birîndar dirêjî wan kesakî kê hewara xwe te bîne alîkariyê ji te dixwaze. Wan ji xêrî xweşê de berde malê wana bira sihet û qewat bin hemû aliya va rem bin hezkirinê de bijîn tifaqê de bijîn baweriya xwe navê te yê pîroz bînin saya navê bav û kur rehê pîroz amîn. Bavê me yê ezmana navê te pîroz be. Padişatiya te bê emrê te be. Çawa ezmana isa jî li ser erdê. Nanê me îro îro bidî me. Bibaxşîn deynê me isa çam dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê li me ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Xêrî xweşiyê ve herin. Şikir navê Xudan, şikir navê Xudan xwişk û birayê min. Destê Îsa li ser we bi. Min çend eyanetî hene min divê ez ji bêjim bûna civînê bila Xwedê qewetê bide biraya. Birayê Barîs, birayê Nadir, birayê Anzûr, birayê Kêrman. Wisa jî bû civîna Yaroslav Isa Xwedê bereketê xwe bireşînin ser wa. Eynî isa birayê me Alîk Xwedê qewetê bidî wî jî. Birayê me Şîko jî destê Îsa li ser te bi birayê Şîko. Û civîna Duisburg jî birayê me Emo jî. Birayê me got hemî ji Xwedan e ne ji mirov e. Navê Îsa pîroz be xwişk û birayê min. Min ez teweqî dikim mizgîniyê de isa dibê. Kifletik hebû ji bajarê Samira. Wextê Xudan pê re xeber da, jiyana wê bî jiyanik dî weke Xudan divê. Çû gazî xelkê kir, goto gelî xelkîna werin. Min çi kiriye? Yek heye arîkariya min kiriye, hemî tiştê min da nasîn. Û çû gazî xelkê kir, Werin binêrin kî ye çi çawa ez qenc kirîme. Û eynê sa jî Lukas, yek hebî tiştê xirab nava wî de, ez dikarim bijim yê neqenc yê cin. Lê wextê Îsa hat qenc kir. Revî çû bajêra, çû gunda. Gote xelkê werin yek heye ez sax kirîme navê wî Îsa ye. Ez teweqî dikim vê şembiyê me Îsa dua kir bûna xema derd û kula. Yên heta nuha fikrê neqenc tê wa bawer nekirîne Xudan wa sax bike destê xwe dirêj bike bawer bike xweha min birayê min. Dua bike duaya xwe nehêle û bawer bike Xudan kiriye. Xwedê bê e şemiya were şemiya were şehadetiyê kî heyî kî şehadetî heyî Xwedê çi pêre kir îro ez teweqî dikim binivîsarin hemî binivîsin yan hîn dikarin têlê bi dengî bişînin da em navê Îsa pîroz bikin ne navê mirov navê Îsa da xel bibînin Îsayê me Xwedayê me çiqa qewetlî ye. Bila Xwedê qewetê bide we şikir navê Xwedan ya di duwê jî xwişk û birayê şirîn şikir Xwedan nuhe kêm û kêm civîn vedibin civîn nuhe dibin sê 40 50 mirov dikarin bicivin şemiya were roja şemiyê civîna online derba paşiyê ye derba paşiyê roja şemiyê lê Online wê bibe ji bajêrê Nijni Novgorod. Niha em ji Duisburg dikin, ji Holanda dikin, lê wê bibin eynî civîn, eynî biraya, eynî xizmetiya wê wisa biçe. Em ê arîkariya hevdu bikin da şoxlê Xudan rê ve biçe. Saeta roja yekşembê, roja lehdê, roja bazarê, saeta dehê ya Ewropa civîne saeta ev li saeta Ewropa saeta yazdeh bajêrê Rûsastanê ez dibêjim Ermenistanê saeta dozdeh ye û roja çarşembê saeta çarê saeta Ewropa û saeta pêncê ya Rûsya Çarşembê eynî civîn heye dîsa online. Çunkî şikir navê xwe de nuhe civîn vedibin, rojê şemiya em ê herin civînê xwe bikin. Lê eynî civîn dîsa online heye, Xwedê bê e em ê saytê bişînin, hûn ê hemî bibînin. Roja yekşembê, roja lehdê saeta dehê civîn e. Roja şemiya, şemiya were ya paşiyê ye. Û piştî wê dibe roja lehdê û roja çarşembê. Bila wisa Xwedê qewetê bide birana, destê wa bigire, bûna hemî mileta ev mizgînî belave bi da xel bikarin tûbe bikin. Şikir navê Xwedan û ez bawer dikim îro Xwedan zehf xelk qenc kirine û ez teweqî dikim hîn bikarîn mektûba bişînin çi bi we re çêbiye da em navê Îsa pîroz kin ne navê mirovî navê Îsa. Bila destê Xwedan ser hemî xwişk û biraya be. Niha civîna Duisburg, civîna Duisburg wê du helbesta bûna me bêjin û em ê lifeê bigirin. Destê Îsa ser we be heta roja şemiya were. Lê ez teweqî dikim. Dua bikin. Kî barê guran hêj maye serê, sistatî, nexweşî, xem, derd, kul. Xudan gotiye ez ê te qenc kim, ez ê bûna te bikim. Û cavê bidin da em şemiya werin, şehadetiyên Xudan çi were em kifş bikin. Navê Îsa pîroz be. Strana 134. Amen. Piştî va du strana em ê lifeê bigirin. Wextê ew ewra basu vegere çavê min gere sifetê wî bibîne. Şabûna şikirî bidne ew li dil Xwedê esmana va herime pêşiyê. Ax çi şikir ye, çi merîfet e, bextewarî ye ji Xwedê da. Ez şa me û gelek şa me, bê bîra min hezkirina wî ye mezin. Ez şa me û gelek şa me, bê bîra min hezkirina wî ye mezin. Çi merîfeteke mezin wê bibe esmana çaxê hemû pîrozofin. Bi şabûnê şikirî bidne berxê Xwedê hêjayê gelek şikirî ye. Û hazir bûye zû were xayî ruhê xemilî hîvya te ye. Ez şam e û gelek şam e lê bîra min hezkirina wî ye mezin. Ez şam e û gelek şam e lê bîra min hezkirina wî ye mezin. Ew axayê me tê tev pîroza mirya keta bi dengê boriya mezin. Wê hîmlîke paşatîke mezin û edlayî sawa hemû mileta. Ax çi şikir ye, çi merîfet e, bextewarî ye ji Xwedê da. Ez şam e û gelek şam e, bê bîra min hezkirina wî ye mezin. Ez şam e û gelek şam e, bê bîra min hezkirina wî ye mezin. Bê bîra min hezkirina wî ye mezin. Strana 187.